Silav û dema we bi xêr be temaşevanê delal. Berdewama vîdeo veşanariya teze ez Bêla Stûrkî bi xêr hatina we dikim. Bînerên ezîz îro ez ê nasî we bidim helbestvan û romannivîsê kurdî civan ji Walê ji Bakurê Kurdistanê Nevaf Mîro. Nevaf Mîro helbestvanekî û romannivîsekî jêhatî ye. Malbeteke êzdiyan de li Vêranşeherê Rihayê hatiye li dinyayê û ji sala 1987an Almanyayê dijî. Heta niha hejmarek pirtûkên helbestan û weke heft roman nivîsiye û diyarî pirtûkxanayê kurdî kiriye û weke deh pirtûkên zarokan Hitokê û Papûşko, pirtûka çîrokan Çivîka Zêrîn, wergera ji almanî ya çîroknivîsê almanî Brian Grimm. Gotar û nivîsên wî di gelek rojname û malperan de hatine veşandin. Ew êdî 34 sal e birêz Nevaf Mîro digel malbeta xwe bajarê Hanoverê ya Almanyayê dijî. Kek Nevaf hûn bi xêr hatin bernamaya vîdeoveşana Riya Teze. Ez li ser navê malpera Riya Teze û dawa xwe de spasiya cenabê we dikim ku we daxwaza me ya hevpeyvînê pejirand û dema xwe da me. Ez dizanim ku cenabê we kedeke mezin daye vêjeya kurdî, bi xwest ez nasiya we bidim temaşevanê Riya Teze. Ez spasiya te dikim Bahara me rastî jî tiştêkî me li vê dinyayê êgê me digihîne hev û din êgê li vê dinyayê însana digihîne hev û din êgê dinyayê ava dike hezkirin e. Hezkirina ewled e, hezkirina a welat e, hezkirina avê yî, hezkirina axê yî, a Xwedê yî, hezkirina a a ol e, a ayînê yî, a zarok û dê yî. Bawer dikim eger wa hezkirina me nebe ji xwe em ê nebin, em ê nebin weke çivîkekî bê bask û per bin em ê. Loma jî gelekî girîng gelekî girîng e ge em em wexta ge qedir didin hineka em didin hev û din em qedir didin xwe em qedir didin xwe wexta em qedir didin xwe em pê mezin dibin û heger me çi kiribe me çi kiribe ji bo vî ji bo vê yanî ji bo me ji bo xwe kirî mineta wî nine yanî me ji bo miletê xwe kirî wexta em em perçak ji vî miletê hanîne û heger me tişê kirî belkî tişekî Hêvîdar im ev xeta hanê va babeta ag me girtî em yanî me dest avêtî belkî destpêk bi ji bo geleka însanê me bêtir vê vê babeta hanê bidomîne, bêtir geştir bikin, xurttir bikin û dixwazim ez di vê derê de beriya ez bernameyê dest pê bikim destûra te bi. Ez dixwazim kekê Nevaf biborîne ez dixwazim cenabê te navberiyê didim. Yanî gelek spas bo bers yanî ji bo destpêkirineke gelek hêja û têr û tije. Kek Newaf berî ku em dest pevpêvînê bikin ez nikarim îro yanî di behseke nebixêrî belav bû li bajarê Êrêvanê karmend û spîkerê Radyo Kurdî ya Rewanê ku salên dirêj radyoyê de kar kiriye emekdarê mezin Keremê Seyad koça dawî kir sed heyf û korayî seba wî camêrî bila rehma Xwedê rehê kekê Kerem be bila cî û mikanê wî bihiştî be. Bila serê malbet qev bi zilamê wî û gelê Kurd sax be. Mixabin kek Newaf sal bi sal rewşa yanî rêza rewşenbîrên me yên hêja sêrek dibin. Ez gelek gelek dilgiran bûm. Bira rehma Xwedê rihê wî be. Çi dibêjî kek Newaf? Wala ez jî hema ez ji te re bêjim belkî yanî ne kêmtir te ez vê tişanê ez jî lê difikirim. Tu zanî gelek tiş heye gelek tiş Bi dengê wî, bi rengê wî, bi babeta wî, bi keda ê te weke te û wek wî, weke bi deha mamoste û însanê ê li vê derê ked dane, ê gi xuya û ê nexuyan. Bi hezara însan hene ê gi li vê derê ber ku ji bona gi mozaîkek çêbibe ji wî re reng lazim e, ax lazim e, babet lazim e, aş, êş lazim e, her tiştek lazim e. Ber ku em taviyê re, dawiyê re civakek in, em hevû di timam dikin. Her babetek heyî gi em hevû di timam dikin. Navê hezar rehma Xwedê li wî be û her wisa Doktor Profesor Kadir Yildirim be me ew jî wenda kir. Dibêje ez wiya jî bîr bînim. Min ji bo Keremê Seyad çend gotin wisa ew kirine weke nîv helbest helbest wisa îro wek hestê xwe me anî ber ku min dixwest ez bernameyê pêşkêş bikim û dova xebera nexêrê giya me. Te helbest nivîsî kerem bike kek. Bê ruhê wî şa be û ew ê dilê me de bijî. Hezkiriyê însana dilê însana dist. Belê belê çî ev perçeyek ji dîroka me ye kekê Çawa Keremê Seyid. Çawa weke radya Êrîvanê tim dest pê dikir digot guhdarên ezîz. Belê belê. Guhdarên ezîz ev der dengê rewanê dengê reviyê destê Romê ye. Dengê xerîb, sêwî. û terkeserê ser rûyê erdê yî. Ev der dengê Rewanê, dengê Kurdistanê, dengê Êzîxanê, dengê gulê, dengê avê, dengê êşê û dengê jinê ye. Dengê bêdengan, dengê bêdengên li ser rûyê erdê ye. Ev deng dengê Keremê Seyad e. Ew dildarê vê peyvê, vê cimatê, vê edeb û marîfetê ye. Deng li dinê be, ruh li bihiştê li cem xas û dildarê dildar û kuştiyên vê ayîn û dozê be. Nav û dengê te li dinê be. Ev der dengê Êrîvanê, dengê Rewanê, dengê Keremê Seyadê, deng li dinê be. Sersaxî ji bona malbata wî û ji bona hemû hezkiriyê wî û ji bona hezkiriyê vê peyvê û rihê wî şad be. Sed heyf mirovekî gelek hêja, maqûl, zanyar çû bira. Bira bira rehma Xwedê rihê wî be bira destê wan sax destê we sax be kek bi Nevaf ya helbesteke gelek ez kelogirî bûm bira rehma Xwedê rê wî be wê oxira riya wî yanî riya wî oxir be ev jî çû gihîşte karwana rewşenbîrên me bira rehma Xwedê rewşenbîrên me be çûya be. Çi bikin? Ez bawer dikim bawer dikim tu zanî ew bi me sax û em bi wan sax in. Em çawa ber pêşiyê xwe sax in û pêşiyê me jî bi me sax in. Hebûna me bi wan e. Lewma jî berê pêşiyê me gotî malê ji te heft mal. Ew mala dibe heft mal. Hêvîdar im keda a a ê wek te û ê bi seda ê weke mamo Nemir Keremê Seyad û bi seda anî Egîtê bê nav û nîşan. Par jî Keremê, par jî yek jî rewşenbîrê me yê bi nav yanî hêja Keremê Anqosî çû rehmetê. Bira rehme rihê wan be. Em bernamaya xwe em bernamaya xwe berdewam bikin birêz Nevaf yanî ça bikin dibê mirin heqê Xwedê ye. Birêz Nevaf destpêkê de min hinekî qala cenabê we kir ji kerema xwe ji min re Yanî bira radyo temaşevanê me dereqa we de zêde bizanbin. Yanî pirûgilî besa xwe behsa xwe bikin ango Newaf Mîro li ku hatiye dinyayê, li malbeteke çawa zaroktiya wî kî derê derbas bûye, tiştê ku zêde bîra we de maye kerema xwe me re bêjin. Yanî ez jî ez salê dawiya hefteyî hefteyî destpêka hefteyî yanî ber ku salê me tev newsa kişin Xwasîk li ser kaxazê nivisandî 68 e, bê 69 be tişek wisa li wî ewî de li girê sirt li wêran şarê hatime dinyayê. Em bi weke xaltayê xaltî ê wêran şarê ê kevn tu zanî êl in. Li welatê me êl in û eşîr in. Êzdî bi xwe wek perçak ji wek êzdî wek perçak hemû êzdî wek perçak ji êla a şerqiya dihatin hesêb. û xaltî jî di nav de bûn, helbet bi hev û dire bûn. Em hatine li wê derê ew bûne bav û kal û pêşiyê me li Wêranşarê yanî li gundê Nofeliyê berê piştre gundê Girê Sirt ava kirine. Belê. Û em ez li wê derê bûm midinê. Îca her tişekî me heye em tenê em çûn heta pênc sala li dibistana gund çûne ew ê çûne medresê. Piştî wî ya em bi kar û dest û ewê jiyanê kirin. Em hatin Almanya jî di 1987 de hatin Almanya. Li Almanya derfetê ê xwendinê û ewê tune bû. Lê tiştekî me yê gelekî hebû. Ber ku em gelek tiştekî me heyî dewlemendiyek me hebû. Tu zane nasname, nasnameke heyî tê çêkirin, nasnameke heyî tê avakirin, nasnameke heyî ser nasnamek din ava dibe. Ber ku ber ku tiştekî dijî heye ger hîşt Ber ku ew xwendina hanê rûbirûbûna bûn ya tevlîbûna hanê a ge bi perwerdeya a fermî a dewleta re nehişt ge ew ew programa a di nava min de a di nava min de ew hanê a ge xwe rû bi kurdî tevî ku me herê heta roja îro jî mesela ez nabêjim ez her roj rojnama dixwînim ê tirka û ê kurda û ê almana ê ge ez jê fêm dikim ez yanî bi zimanê wan karim bixwînim divê rojane bixwîne yanî çi be divê tu rojane bixwînî. Bûna tu rojane bimîn. Kekê Newaf. 34 sala 1987 hatin Almanya. Û 34 sala hûn ji 34 35 sal 34 sale hûn ji yanî welat derketine. Yanî hûn çend salî bûn û sedema sedema çûyîna we çi bû? Li Wêranşehir çiqas malbetên Êzdiyan hebû û hîn jî malbetên Êzdiyan hene gelo wan nedî dîsa? Belê tedî li Wêranşehrê hê jî kurmetkê min li wê derê ne û yanî gundê wan hene û yanî şên e gundê wan şukir. Wekî dî jî yanî çend mal û gundê Êzdiya hene tiştekî Êzdiya heyî ber ku cêwaziyek heyî gi nava hemû yanî di bakur ya li Tirkiyeyê dêlige dêlige Êzdiyê ê Tirkiyeyê gi bêlin ew însanana ê gi li Wêranşehrê bi navê berê xwe di navê êlê diparastin piştre ev hane gihertin xwe bûya mal û malê xwe bi serweta xwe a bi dewletê re a karî pê re ew bikirin û karî bi dewletê re kar jî bikirane ew jî hiştin gi bimînin wan biparêzin. Heta niha jî mesela mirovên me li wê derê hene û êgê qulivî jî hene belkû tiştekî hebû gava dibû mesela gihanê xalek gelkî girîng e li Wêranşehrê gava ku mesela dibû mesela a êzdiya êzdiyê êg bisulman bûbûn jî dîsa xwe didan pişta hev bû ber ku ew eşîr bûn êl bûn. Yanî qulibî ne erê kekê ne bav. Qulibî ne baş hev dir dibûn alîkar gelekî yanî wexta bihata biqewimiya bi hev dir dibûn alîkar yanî. Mesela em bêjin niha li Wêranşehrê de xaltî xaltî me êg yanî qulibîn êg dînê xwe bi wextê re qulibandin hene. Lê wexta ku dibû mesela da û dozê ê êzdiya ê ew ew teva ji pêşiya teva bûn rastî me ger heqê wan ew nexwe yanî. Û dawê wan de Almanî gelek êzdî dibînin erê êzdiyên Bakur gelek in kekî Newaf ne? Li Almanya jî belê li Almanya Almanya êzdiyê Bakur zana hema tev hatin tu kare bibêje. Yanî bêjin hejmarek wan sala par lêkolînek çêkiribû derdorê êg li wir dimînin derdorê 500 meriv. Derdorê 500 meriv ya 900 meriv tev hev di nagê yanî hezarî. Yanî hejmara wan tev hev. Tevî ku mesela em bêjin ne ne tenê li Wêranşehrê wisa Midyadê û û Bişêriyê û li Diyarbekirê ji malek mayî malek belkî du mal tam qasî ke agahdariyê me heye belkî ez nizanim belkî yanî qasî ke ez zanim tiştê ke ez zanim ez dibêjim dibe reqam kêm zêde şaş bin jî ber ku tiştine tên guhertin û xwe biguherin yanî. Wisa min lêkolînek çêkiribû min lêpirsîn jî kiribû ku ji wezaretê dibe tiştêk Lê niha bûye derdorê hezarê hejmara wan û ev mesela hanê mesela a şêniyê ê Êzdiya û gundê Êzdiya ev mesela hanê divê her Êzdî jê rabe îro rûnê ji xwe re bifikire yanî wê dawiya me çi bibe mesela bêjin di virê de wê wê çi bibe ber ku mal û milkê wan vala namîne yanî dinya erd wê tim were avakirin eva erdê li ser dinyayê hene çiqasa hene berî wî bi hezara milet qewm hatine û çûne. Lê malê wan yanî malê wan cî dane kekî Newaf yan wana dikarin bibin xwedî malê xwe. Hinek dibêjin yanî min cîkî xwendibû êzdîkî wegeriya bû ji Almanyayê dibê gundiyên wê yanî binaliyên wê gundî rê nedabûn mêrik bê mala xwe mala xwe de bimîne yanî tiştekî gelek xirab e ev jî kurdên me yên gundê wî yanî ewna nikarin malê xwe herî bibin xwedî malê xwe. Ya mixabin ev ya niha gelek carê min dixwest çi bibêjim, min dixwest pê re bibêjim ber ku pêşiya me bi seda însanê din, miletê din hene. Tu her binî Îstenbol berê cihê ê ê Yûnana bû. Îro Yûnan gelek jê tabûyê erdê Yûnana hê ne tabûkirî ne. Lê nava Îstenbolê wek malê ê bajarê Îstenbolê tê dîtin. Cada Îstiklalê tev ê Yûnana bû. Yanî em gerek wisa bibêjin hat ketin ha îro destê Tirka de ev tişekî hanê ew e û ber û berî Îzmîrê ev tişekî din wisa ye. Yanî dîrok min dixwest çi bibêjim pê re ev tişekî hanê gava ke em bira em şok nemînin gava gund û ax û cihê me vala bimînin wê hinekê bibin xwedî îca wexta ke hinekê lê bibin lê xwedî lê derkevin lê viya tenê êzdî divê ji xwe re lê bifikirin wê çawa karibin bona vana biparêzin. Gelek biparêzin. Elbet hinek diherin tê dimînin diçînin ji xwe re wek ê xwe dibînin. Em salê carekê diçin wê derê Tu xanîkek cîkek vala dibîn tu dihere mêzeke bi daha çivîka ji xwe tê de hêlîn çêkirine. Hêlika ji hatine ji xwe tê de hêlîn çêkirine. Û dawî re însan bi xwe ne cuda ne. Gava gel li ciyekî dinê vala bibîne û ciyekî baştir bibîne wê lê deyne. Tenê êzdî bi awa min êzdî berku bek bi raya min heta niha bona ge êzdî û êzdî û parastinê ve xaleke gelkî girîng e. Hêvîdar im gelek însan ji xwe re vî tişanê ser rûnên bifikirin. Zanê fileha yanî xiristiyana mesîhiya. Bibûre belkî şaş neyê fehmkirin ber ku ew wisa li xwe nakin mesîhî, îsaperest ya xaçperest. Ew bi xwe weqfê wan hene ji bona parastina wan. Gelek tiştê xwe bi rêk û pêk kirine. Bi dewletê re jî kar dikin. Xwe ava kirine. Yani rêxistinê rêxistinê komeleyên êzdiyên diyar e yê Tirkiyeyê lawaz in yanî. Nine li Tirkiye nine. Li Tirkiyeyê xetake gelkî mezin e. Îro gava wek tu ol, wek civak, wek ayîn ev ya nine yanî. Em qebûl bikin. Belê ez vê yekê dibêjim weke weke ol, weke civak û êzdiya. Kekê mîro, kekê Ew mesele hanê li hemû beşê Kurdistanê jî heyî. Mena gelek tişt hene tenê em gelek tiştê xwe bi şexsa diparêzin û şexs dimirin yanî însan em ê giştik em ê bimirin. Dawiya me teva yanî hey. Tenê strukturek wê hebe yanî saziyek hebe bi tu ya ava bike li ser ava bike gi tu bihêle ew wiyayê wê bimîne. Yanî em ê ji wek xelk weqf çêdike, sazî çêdike, bingeha wî datîne û piştre ber ku ew heta bi piştre gi nan û hatina wî heyî xelk pê nanê xwe jê dixwe, oldar jê nanê xwe jê dixwin, feqîr jê nanê xwe dixwin, însan jê nanê xwe dixwin û bi ya heyî wek xezîna a di qewlê êzdiya de dibê xezîna şêxadî. Belê. Xezîna şêxadî nebûyî weke rengekî fermî, em bên însanê endamê wê û heta feqîrê xwe me problemek êzdiya heyî em hê xaça sor alîkariyê didin me, heyva sor alîkariyê didin me, lê êzdî ev xaç ew ew wan alîkariyê nine. Yani ev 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 kêmayiyek e. Wek ber ku van mijarê hanê ez ser difikirim hêvîdar im însanê dil li ser ew bikin van mijarê hanê. Ber ku gelek carî em van mijarê hanê bi kar tînin ber ku wek valayiyê dibînin. Em ser xeber din bawer dikin hinek însan me dikişînin vî alî wî alî lê me bes ne ew em dixwazin em jî wek her însanekî dinyayê siyasetmedar riya xwe bike siyaseta xwe bike wêjevan karibe wê derfetê hebe oldar karibe karê xwe bike bê tirs û bê xem û bê aliyê siyasî. Yani bu Min zanî ez dixwazim em ê gelek îro ê pêce xeber din ser van pirsgirêkan. Ez dixwazim hinek ez em behsa we bikin birêz Nevaf. Yanî we kengê yanî dem û çûna Almanyayê rastî çi pirsgirêkan hatin yanî û hûn çi karî yanî bi çi ve mijûl in û kengê cenabê we dest nivîsara helbestan û romanan kir û sedem sedema nivîsandina yanî bi kurdî çi bû û heta niha çend berhemên we hatine çapkirin hûn dikarin berhemên xwe bi xwendewanê me bidin naskirin yan jî divê yanî yanî ji bo çi berhemên we bêne xwendin ji kerem bikin. Gina rast bijî saet xweş. Niha mesela di virê de gelek meriv wa bike. Em wexta gihatin Elmanya te dî em gelek carî me belkî dengê radya rewanê bihîstibû, navê gelek însana bihîstibû. Lê ew gelek tiştek heyî weke tenê dengek. Yanî hebûnek wisa tu bibîne rû bi rû bibe ev tiştekî hanê nebû. Belkû bi careke em hatina Elmanya re belkû tiştekî weke heyî got tu Çêlik ji hêkê derket dinya ya masî ji avê derket tu rengekî din li jiyanê digere. Tiştekî wisa mir çêbû. Em wexta gez hatim Almanya rastî yanî derfetê me nebû gez bixwînim û derfetê me nebû em bixebitin jî. Hetanî çend sala ewsa tim ewek pirsgirêkê me çêbû me bişînin vegerînin venegerînin. Wê em ê li vê derê karin bimînin. Belê belê yanî Pirsgirêkê me yê dema hûn malbatê. çûn hingê zor bû dijwar bû hûn pêla pêşin kucan pêla çend Pirsgirêkê me yê malbatê hebû. Mesela bê pirsgirêkê malbatê çi tu tirsiya tê vegerin. Nexweşî û her tiştekî hebû li vê derê birayê min hatin min re diya min nexweş bû gelek carî li zarokê birê xwe wana dinêrî. Ez baş zanim ki va çîrokê hanê êgê vêgê mesela nan bêjin weke gelek çîrokê hanê êgê li cem me hebûn weke li vê derê niha li birê min eyn wa simbola hanê heyî ew tişekî hanê heyî min wa çîrokana wî wextî ji zarokê me gotin yanî. Em piştre derkevin vay sembolî ev muzîka ev çîroka ke ez dibêjim remzek ji bajarê ê birê me bajarekî ê li vê derê li Almanyayê. Îca me çawa kir min di wî wextî de min pirtûkek xwend gelekî li min bandor kir rastî jî bêjim. Bêje pirtûkek bawer dikim ji Rûsî nivisandibû navê ê nivîskarê vêga nayê bîrim got mirov çawa bû mirov. Dibê ji bona ku tu mirova bigere dibê ji bona ku tu bigere ne tu pirtûkê dibê her gaveke her gaveke di bin nigê me de heyî pirtûkek tê de yî û di wiya de jî dîrokek tê de yî. Belê. Di her cêkî şûna piyê me de. Belê. Îca wisa prosesekê digire însan çawa bû însan û tiştê wisa. Û pêşî re ji xwe bûbû problemek min çêbûbû ber ku derfetek hebû ez bûm çi hebûya min dixwend. Min bûbû kurmekî ê xwendinê ketibû nava min heta niha jî heyî baş e. Ber ku ya dihêlige ez bibim ez. Wisa me rabû çawa kir min wî demî min gelekî ew ê me min dihat zanê ber ku em bêjin em ji nava civakekê dihatin pirtûkê ê ê xelkê din tu dare ku derê tije pirtûkê wan in. Mesela em bêjin nava me de xelkê din pirtûk nivisandine. Tu biçiya li cem dezgeyê Êzdiya êgil ser Êzdiya nivisandî mixabin nebûn. Ev ya gelek kes istixwar dikirim. Rastî jî ez wisa ez dêşandim yanî. Çar teksekî wisa tu ber hev de bigire û nebîne û tişekî ew hebû ji min re nebû lê eva tişekî din jî heyî ewa qeweta hanê min tu car xwe de nedidî. Min di xwe de nedît ez bigirim ge babetekî ji xwe ava bikim. Min tişna ji xwe re dinivisan lê eva min tim bawer dikir ge însanekî hanê ge helbesta dinivisîn, însanekî diafirîne ev tişekî hanê derbirîna wî heyî ew însanekî divê xwedî qabiliyeteke pir mezintir bi. Ber ku min wa hêza hanê di xwe de ya wisa min girt min re çêbû destpêkê min helbest nivisandin min nivisandin min bi kurdî nivisandibû bi tirkî jî nivisandibû. Îca gelek hevalê me hebû wê çaxê ji xwe em derdorê siyasiya re bûn. Siyasiya ku berê Kurdistan û pişt re ziman. Yanî hîştin ew ewa me yanî hevalê me ê derdorê me ez bêjim. Ew hîştin ew ewa min a bidin min da gava dudiya yanî xala dudiya de hîşt. Ê min cem xwe tim nivisan min ji xwe re ew dikir. Heta nî min rojekê ez rast vê derê nabêjim bêjim pirtûka a a Mehmet Uzun siya evînê min girt. Min siya evînê girt. Yanî wexta min xwend pirtûka siya evînê. Tiştekî bi mir çêbû ev tiştêkî Mehmet kirî rehmetiyê Mehmet Uzun kirî ez karim bikim. Ez karim bikim. Ew hestek mir çêbû min xwend tevî kêva min jê re hat. Ber ku ziman û ew babet û ew ev tev bi mir hebû. Mir hebû ber ku çima em bi çîroka mezin bûbûn. Belê belê. Em bi destana mezin Pirtûka xwe ya ewil kengî te nivîsî çend salî bû kek devav? Min helbest wexta min hatin Almanya min nivisandin û pirtûka me yî a pêşî min nivisand. Romana te ya pêşî. Ev ya bû îşte hezkirin ber ku ez hê gelek zêde bawer. Helbestin helbestin. Erê. Helbest. Belê lê roman kengî cenabê te dest nîsana romanê kir? Cem wexta helbest nivisan, min helbest ji bo xwe dinivisandin û yekî ber gelek bû piştgiriya min xanima min e vê derê nabêjin ber ku ji her kesekî bêtir ber ku wê ji helbestê min hez kir hîşt ê derdorê min ya ez bêtir viya tiştekî lê ser rawestim bêtir ew bikim min ji xwe wê dinivisan heta rojekê hevalekî ji min got ya newaf çima tu vana nake pirtûk. Aha. Rabû me min tev ser destan nivisandin wek kaxez cem min bûn. Ew li cem min wek hê jî gelek kaxezê wan li cem min belkî gelek ji wan nenivisandin ew nekirine çap nekirine. Rabû min girt min şand ji wêşanxana pêrê re Îstenbolê re. Wêşanxana pêrî gelek kêfa wan jê re hat. Vê derê silavê xwe jê re dişînim Ehmed Unal. Rabû me girt me kir çap kir. Piştî çap dibe pirtûk wekî dayikek çawa dibe zarok, bi xwedî zarok, bi dayik. Heta ke nebe dayik ew hestek hanê pêr çê nabe. Hestek pêr çê dibe divê tu çawa tiştekî heyî tu ji ruhê xwe bêtir biparêz. Tiştek wekî ji ruhê te şîrîntir e. Tiştek heyî gi te te pê bilind dike ya berpirsyarekê dide te. Berpirsyarekê dide ser te. Divê berpirsiyarê hanê divê tu tê çawa bigire, tê xwedî bike. Divê wek tu dayikek divê tu çawa karibi xwe ser ninga bigire, tu qewet bi, tu karibi zaroka xwedî bike, tu karibi xwarinê jê re çêke, tu karibî biparêze, tu karibî şîreta bixe serê wî, tu karibî wî ava bike. Li her tiştekî re li dinyayê re tu karibi pê rabe. Nivîskarî û berhem dayîn bi pirtûka ji te hezkirin re mir çêkir. Ew mir çêkir. Ev pirtûka ewil de erê pirtûka te ya ewil de. Vê pirtûkê re ev ya mir çêkir. Hestek mir çêkir. Gava tu dikevê û tu ket dinya ki din. Yani tu dikevê dinya ki din. Ew dinya ki a nivisê, dinya ki gelek labîrenta pêk tê, dinya ki a dawiya wê tune yî, dawiya ki gehey tu ji bêr çî tiştekî heyî. Tu ji tiştekî heyî ji dinyayê de, tu perçakî ji vê dinyayê, tu her tiştekî digire pê re ava dike, lê tu herî tu difikire berê te li jiyanê yî. Yanî wek çemek çawa diherike, berfa serê çiya dihele, dibe av, danizile dibe binî ew ê, dibe çem, dibe rûbarok, dibe kanî û pişt re dibe çem û çem jî dibin diçin behrê, dibin deryayê de. Belê, belê, rast. Yanî berê me jî li deryayê yî. Nivîsandin jî tiştekî wisa yî. Yanî ez dixwazim em hinek li ser romanên we biaxivin, navar yanî bala min dikişîne pir rastî car caran naveroka yanî wan çi ne yanî ser navê romanên we navên romanên we pir balkêş in. Yanî romanên we bi giranî li ser çi ne? Van çîroka hûn ji ber xwe derdixin yan jî li gorî yanî ser hîmê bûyarên rastîn riyal hatine damezrandin kek Newaf? Tedî her tiştekî heyî niha ez karim mesela bigirim tiştekî heyî ji tavî rastiyê dûr, ji binî de ji rastiyê dûr. Lê eva ez dixwazim tiştekî bigirim, tiştekî yanî ez bibêjim ji min ji te ji her tiştekî hebe. Ev tiştekî han gava te xwend tu karibe xwe tê de bibînî. Tu karibe ji te ne dûr be. Ev dîmenê hanê piranî bi tevayî ji me ne xerîb be. Îca min rabût çawa kir, min dixwest di wî demî de piştî ku ji te hez kirin min helbest nivisand û min pirtûk nivisand. Ew keda we ye timo. Erê elbet vana jî ew niha 19 pirtûk jî hatin ew kirin ê li ber destê me ê çap nekirin jî hene. Gelek helbest û çîrok û tiştek ê heta niha çap nebûne. Piştî wî ya çawa bû ev li wirê derdikeve lehengê tazî derket. Lehengê tazî derket. Lehengê tazî tu zanî gelek Lehengê tazî keleşê reş erê di nav e. Erê lehengê tazî ew keleşê reş lehengê tazî yanî her du yek in. Erê lê çima nivîsiye têst roman kek Newaf yanî çima têst roman? Di wirê de tu zanî cêrbîne yanî di cêrbîne erê yanî yekemîn. Cara pêşî min test kir tu zanî ber ku meriv nabêje bi xwe bi xwe baweriyek min ew bêje test min test çêkir yanî. Min xwest navîna a çîrokê de û navîna romanê û navîna pexşanê de tiştekî wisa biafirînim. Heta wextek min dest pê kir, min ne wek roman dest pê kir. Min ne wek roman dest pê kir, divê meriv vê derê wî bike. Wek ne roman dest pê kir, min dixwest tiştekî ji biçûka re binivisînim. Tiştekî ji biçûka. Pirtûkê var jî bêjin ya dereqa biçûka, dereqa romanê. Erê, Ew hetokê papûşka re binivisînim. Lê min dît, min dît ku tiştekî heyî me me tiştekî ê biçûka mezina fêm neke em tê negihîştine. Rabû çawa kir min dît bi viya re gelek tişt hene min rabû girt mesela girt veguherand ber ku di nava me de gelek tişt hene gelek cewhere hene ê ku me di nava xwe de me bi ser xwe em rû bi rû nebûne. Ew tenê weke çîrok, weke resmek, wek dîmenek, wek peyvek di jiyana me de ne. Lê her peyvek û her çîrokek û her tiştek serboriyek wî heye. Ev peyvê ku em bi kar tînin bi xwe dîrokek wî heye. Ev yanî ne ji xwe ber çêbûye. Her peyvek û bingehek wî heye. Mesela ji xwe ji Xwedê bigire û ji hetanî pîvazê. Yanî her tiştek ewek wî heye yanî ne ji ber xwe çêbûye. Her tiştek çîrokek wî û dîrokek wî û siberoj û ewek wî heye. Yanî mesela navê carekê ji xwe re bigirin îca me me rabû girt me çawa kir çîrokek bavê min hebû tim ji min re digot yanî dihat digot yani berî wî jî gotî xelkê dî jî gotî dibêjî kurek girt dizî dikir ber ku hingî delalî kiribûn esas min dixwaze got delalî dikir û delalî kirin ber ku delalî kirin problem e. Tu delalî dike ber ku tu hînî jiyanê dike nake. Tu hînî delalîbûnê dike lê tu hînî jiyanê nake. Divê ne delalî bibe, divê ew însan bibe xulamê mala xwe. Jin be û zilam be. Belê. Divê ku wê sibê bibe dayik, wê bibe bav. Îca min çi kir? Min rabû girt çîroka bavê min ez ê kin bibirim. Girt dibêje kurikekî dizî kir û dizî kir û piştre dizî kir ew wexta ke dizî kir piştî wî ya dixwest hat wê were sêdarekirin yanî were kuştin. Îca dibêje gazî diya xwe dike dibêje dayê tu were ba min dibêje çi kurê min dibêje ez dixwazim zimanê te maç bikim ka zimanê xwe derxe. Dibê zimanê xwe derxe wexta ku dayik zimanê xwe derdixe kurik devê xwe dixe zimanê wê zimanê wê jê dike gez dike jê dike. Îca piştre wexta dayik vî zimanê hanê ew dike dibêje kurê min çima te wa kir û ji xwe zane wê kurikê bimire. Bêje bêje eger te cara pêşî wexta min dizî kir, min xirabî kir, te negota erê, te aferî nekira, wê îro roja min rewşa min neviya wî. Erê rast. Îca min rabû girt ew romana Dersek e, dersek. Erê min xwest pê re êzdiya û bikim. Ber ku nava êzdiya de ev ya gerek xalek hanê gelek ew bibe. Gelek carî bona ku em dîroka em tişta re rû bi rû bibin yanî tiştek heyî kirasek heyî û di bin kiras de heyî û tiştê rengî motîfê kiras jî hene. Her tiştek mana ku wî din heyî. Îca me çawa kir Enfalê êk êk êzidiya yanî ez bêjim êzidiyê berê bisilman bûne yanî êzidiyê bisilman bûne û nava êzidiya de xwe bi xwe kirine bi kar anîne. Îca min xwest bi wiya re babetekî gi bi wiya ve girê bidim. Babetekî bi wiya ve girê bidim û di heman demê de min dixwest gi ez bibêjim çima gi tazî dimîne ber ku ew ji keçikekê hez dike ji bo keçikekê kuştinê dike, talanê dike, her tiştekî dike ew dibe qehreman lê nikare dilê keçikekê bigire. Ber ku hezkirin kela ki ji hemû tişta ye, şerekî ji her tiştî şera meztir e, hezkirin ne bi zorê çêdibe. Belê, hezkirin zorê çênabe. Keçik jêr dibêje, keçik jêr dibêje navê keçikê pêrî keça paşayî. Keçik dibêje divê heger eger ez rojek yekî bikim, ez yekî kujer nekim. Yekî ê bavê xwe kujer nekim. Ez yekî êzdîkî êzdî kujer nekim. Ez ê kurdekî kurd kujer nekim. Yanî ez yekî dijminê qewmê xwe nekim, wezî diza nekim, wezî mêrkuja nekim, ber ku ez naxwazim ji diza û mêrkuja zaroka çêkim. Û keçik wî ew ê destî wî dixîne, wî dixîne. Di wirê de roman bi dawî dibe, îca wiya îca romana dudya derdikeve, elbet piştî çend salan ji wirê û pê ve. Îca ez wî tînim aliyê we ve. Ev kîjan roman? Piştî Keleşê Reş kîjan romana te derket? Bend jî. Lehengê lehengê tazî bû. Belê. Îca bû lehengê dîl. Ha be lehengê dîl. Erê îca bû lehengê dîl piştî çend salan û nava lîsê derket. Romana te heye romana Bend yanî navê wan yeko ya. Romana romana Bend heye Bend li ser Kurdên êgil vê der li Almanya ciwanê li vê der li Almanya. Em bêjin nifşek cîhanê çûn bûn Tirk. Bi navê olê û bi navê din bêtir kurdê bisilman bi kar tîne. Ez ber ku ez geleka nas dikim û gelek tişt hene jî rast in. Yanî ne ew in. Wiya di em li vê derê ew kir ber ku cara pêşî xelkê belkî çiqasî ew kirine lê weke roman ev va berhema yekem e li ser yanî xelkê me yê êgil Elmanya jiyayê. Êgil Elmanya jiyayê kirin. Romanê we yanî yanî dîsa çend sêviyên bi dayik û bav Mijarê navê wan pir balkêş e. Yanî gava mirî biaxive du kes yek mirov yanî lehengê dîl yanî dilname nekekê yanî weke heft heşt Belê belê. Heft heşt romanê we heye. Îca piştî wiya çawa derket me di wira de girt du kes yek mirov heye. Belê. Du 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 kes yek mirov wek science fiction roman hat ew kirin hat pejirandin û hat dîtin. Belkî gelek cara ez bi xwe niha ne merg ez bibêjim gelek car însan dibêje wela ez beriya her tiştekî nizanim hinek hevala weke romanê yekem a science fiction bi kurdî de bi kar anî. Ber ku çima ew digire meciyekî ê ciwanekî yanî meciyekî almanekî dixe ser yekî kurd kurdê givanê hanê ê derdorê ê li vê derê li Almanya. Li Almanya dişîn ê derdorê ê camia. Pirs dike birêz Siyan Unler Îstenbulê kîjan pirtûkxane em dikarin pirtûkên we peyda bikin yanî kî derê dikarin pirtûkê we bikirin? Pirtûk pirtûk beşek jî niha ber ku pêrî nema pêrî xane pêriya weşanxana pêrî nema li cem Weqfa Îsmaîl Beşikçî kare were dîtin. Ê yekem. Beşa duyem li cem weşanxana do Bawer dikim heye weşanxana do Husên weke sehaf derxistiye Husên Gunduz ew berhemana zêde hatin ew kirin natin ser nehat xeberdan. Yani pirtûkê we bi fuara pirtûkan çêdibe Stenbolê yanî tê de cî dikirin pirtûkên we birêz. Belê li pirtûka li pirtûkfiroşa jî kare dawz bikin bira we heyî yanî. Ez gelek ez gelek pirtûkê zaroka deh pirtûkê zaroka Kek Newaf zanî çi kêfxweş dibim yanî gelek dilşad im ku bînerên me yanî pirtûka we pirtûk xwendina pirtûka hez dike yanî bala wan dikişîne. Zanî dîsa kek Newaf yanî ez daha guhdariya we dikim gi rastî bêjim ez gelek kêfxweş im ku romanê me jî çêbûne. Dîroka romana kurdî yanî cenabê we jî dizane ne ew qas kevn e. Her wisa em dikarin bêjin ku dîroka wê. Dawiya sedsala bîstan dest pê bûye. Yanî em dikarin nimûneyên berê vê dem vê wê demê bixwînin û bidine ber ber berhemên îro. Yanî hûn dizanin Erebê Şemo sala 1930 de romana ewil bi navê Civan Civana Kurmanca yanî ewî nivîsî û bi navê wanê wek bavê romana kurdî wî dihesibînin. Rast e. Û lê piştî vî nêzîkî 50 salî di vî warî de valayî hebû birêz Devav. Û destpêka sala du hezarî û 2000 salê we dest pê kirî yanî hejmara romanên kurdî yanî tek tuk baş xirab hatin çapkirin. Lê îro îro em dinêrin salekê de bi qasî 100 roman têne nivîsandin. Gelo em dikarin bêjin romannivîsa kurdî gihîştiye asteke bilind yan asteke baş yanî hûn çi dibêjin birêz Devav? Li gor ve çawa Mirin ha gelek tedî ev wêje dünya ki dünya ki gelekî fireh gelek fireh. Zanê me çi anî bi xwe reya min em her kesek wisa ew dixwazin çiravekê ji vê derya hanê bînin. Vê derya dünyayê û a xwe jî bigînin dünyayê. Eger em karin va tiştekî hanê wisa çi ya weke prîskekê ronayekê bidinê. Ber ku gelek tiştekî heyî mesela a destpêka a Nemir Erebê Şemo û heta roja îro. Ber ku elbet tedî ev roman û babetê ê romanê hene guhertinê êg di wêjeyê de êg teknîk dunya bi xwe tîne heyî. Qewlekî Êzdiya dibêje herdem bi demê re herdem bi Xwedê re. İnsan divê ê dema xwe be û miletek jî divê ê dema xwe be. Gava ke em nebin ê dema xwe û em gorê demê neafirînin em ê xwe dubare bikin û xwe gava em xwe dubare bikin problemeke gelkî mezin e û însanê hanê êge yekî gijê fêm dike bêjî wala. Yanî neyînî yanî neynûkê dema xwe ye got yanî bêjerê dema xwe ye lê hene hinek hinek nivîskar hinek helbestvan ku pêşiya demê dimeşin birêz Devav pêşiya dema xwe dimeşin. Yê divê ew be divê armanc ew be. Pêşiya demê biba Belê, belê. Armanc ji xwe ev e, bi xwe niha me bes ji viya de wexta ku ez helbestekê nivisînim ya ez çîrokekê nivisînim ya tişekê ew dikim, elbet em nikare dîrokê vegerin û roja îro vê deqê jî em nikare vegerin. Aniha ve deqa ku çû venagerin. Belê, Yani ge baranekê ji ezmana ket û dilopekê ji erdê ket, ew dilopa a herî muhîm heyî beriya bikevt tu zanî wê her ku derê. Gawa va dilopa li ser tatekî ket ew gul şîn nabin. Giket nava agirê şîn nabin. Divê xelk însan biaqil bûye, însana ji xwe re kirî ber ku avek heyî, wa ava berî wî dayî zeviya, wa zeviya hanê gul û çîçek şîn kirine, giya şîn kirî, genim pê ew kirî, nan debara xwe kirî. Ev tişekî hanê ew me îca viya mesela me di vira de çi ye? Di virê de tenê armanc ew e ku tu binê tu kur vediheri. Siyaro tu kur vediheri. Yani mebest ew e. Rast e tişne hene tiştekî îro heye. Yani li gorî li gorî cenabê we yani romanên nûr baş derketine erê meydanek. Belê na ev ya tişek hey. Kutubxanayê Kurdî yani. Na na camê re niha bes ev ber ku ev tişek hanê xweş dixebitin û saeta wan xweş. Rastî ev na tişek hanê hey. Zêde zêde romannivîsî me bin. Birêz Nevaf ez nikarim niha nevêjim bira temaşevanê we bizanbin ca yanî veşanxanaya Morî yanî navê veşanxanaya Morî ye setek ya pirtûkên zarokan bi navê Hetokê û Papûşko ku ji deh pirtûkan pêk tê veşand ez gelek gelek kêfxweş bûm bi rastî pirtûk ji aliyê cenabê we hatiye nivîsandin herva wê pirtûka we pirtûka çîrokan jî civîka zêrîn ji zimanê almanî wergerendiye bi zimanê kurdî û tê zanîn pirtûkên bi zimanê kurdî ji bo zarokan kêmtir têne veşandin. Ev problem heye. Yani ev keda çend salan e gelo birêz Newabû Hetokê û Papûşko kî ne û we nivîsiye pirtûk ji bo zarokên temenî ji du heta 5 salî we got yanî tê de çîrok in yanî zargotina kurdî ne em hinekî dereqa edebiyata zarokan biaxivin yanî li gor we edebiyata zarokan di rewşeke çawa de ne îro birêz Newaf. Destê we sax bin. Yanî kalîteya wan gelek bilind e ya wan pirtûkan lê ez nizanim tê de çi heye lê bikete ber destê min ez ê kêfxweş bûba. Problemek me gelkî mezin heye wê rojê jî hevalekî dî jî min got min got yanî em çawa dikin problemek me gelkî mezin heye tu zanî çi pêşiya gotî dar bi terî tê badan. Yani dar bi terî tê badan mirov bi çûkî heta heft salan nasnama xwe çê dike. Bingehek xwe ava bingehek xwe ava dike. Û di wê forma ke dinya xwe gotibû, cenabê va gotibû ku mejiyê xwe dinya xwe ava. Ve gicikî bi xwandibû ve gotibû divê em ji bîr nekin mezinê sibê dilê biçûkekî îro de ye ne kekê Newroz Wisa ye. gotinê we ye. Ez bi rastî jî gotinê we re razî me bi rastî. Yanî ez dixwazim pirs bikim ev pirtûk dereqa çi de hetokî papûşka kî ye? Yanî hetokî ewa naveke şîrin erê zarokan re kengê dibêjin Îzara bal me dibin pitê. Hûn dibên heto, hetokê erê? Pitê û hetê yek in. Pitê hetê. Lê papûçko kî ye? Papûçko jî ez im. Aha, yanî te, aha, yanî te. Ez ê ji te re bibêjim. Ber ku em niha hatin Almanya, gava em hatin Almanya wê rojê jî dîsa hevalekî pirs kir. Em hatin Almanya dema me gelkê, anî em hatin Almanya problemek me gerek vê rastiyek me em gelek carî ji me re lazim bû pere lazim bû. Pêşî me tenê pere lazim bû. Debara wan hebû, tirsa wan hebû ku vegerin wê li ku derê, li ku derê bijîn. Tirsa herî mezin pere bû. Em ji me re lazim bû ber ku em bijîn, em bişixulin, kar bikin. Em zaroka jî çêdikin, jiyan her der bi hev dir çêdikin. Lê dema me gelkî zarokê me re kêm bû. Lê tiştekî bi min re herî meraq bû, gelkî ez dê ew dibûm, gava ku her ku ez çûm ser toxtora bi deha pirtûkê zaroka hebû. Êgê me ji zaroka re dixwendin. Û ku her ku em biçûna cem ser toxtor, bona ku tu zaroka aş bike. Ser masê ji bo zarokan pirtûk hebû. Berî ber desta bûn. Belê bo zarokê me. Ji xwe re bêjin çi, însan ji xwe re carê hêj dîmenekî fêr dibe, carê tiştekî din fêr dibe. Ber kesek li zikê diya xwe de mamoste nabe. Yanî gul di gul ji dendikekê pêk tê. Heta ku wa dendika venebe û mezin nebe û ya ew nabe. Yanî gere em wisa bifikirin tiştekî heye ji biçûk dest pê dike. Îca min çawa kir? Min rabû ji keçika xwe re çîrok nivisandibû. Min keçika xwe re çîrok nivisandibû çi? Ber ku min xwest pêlîstokek wê heyî navê ya Papûşkoyî. Papûşko yanî ez Navê lîstika erê. Pêlîstoka Papûşkoyî. Îca her zarokek te dî xelkê me li welatê me keçik bûkê wan hebû, çikê wan hebû, wisa pê pê danî. Li welatê me tiştekî xweşik bû, şîrîn bû yanî. Te wisa pê dikirin ew zanî belkî jiyanê meriv xweş dike. Carê karkekî te heyî, berxkekî te heyî, pisîkekî te heyî bi te dinyayê te xweş dike. Zarokek e. Şima heta zimanê wî negere tu bêtir jê hez dike. Gavek zimanê wî geriya û mezin bû tu êdî wekî dilê dinêre. Îca min ji keçika xwe re nivisandibû wisa çîrok êge tişêge êge me navîna me û Almanya dibe ku wedebiyata Almanya a Ewropî ya dewlemend e. Li vê derê mesela navê çi min demekê çîrokê Astrid Lindgren xwendibû û gelek çîrokê din ji APEC'ê min kirîbûn. APEC weşanxaneyeke Kurdî li Swêdê li Swêdê pirtûkê zaroka çap kirim. Ji min bûbû tim ew wisa tişek wisa insan çima ez jî nikarim qey tişek wisa bikim ne ku min xwestibû min tenê di keşkeya xwe re nivisan. Îca çawa bû? Kurdên Swêdê pir serxwe ne şikir şikir ewna Ber ku li Ewropa de li vê derê Ewropa li Swêd û li vî welê ew çanda a wêjeya zaroka xurt e. Xurt e belê belê. Min rabû girt min nivisandibû rojekê li ser înternetê bînim vay çapxanak a a zaroka heye yanî weşanxanak min jî got ya ne ber min de min tiştine nivisandibû çima ez çap nakim çima ez ji wan re bişînim got çêbû bira çap bikin yanî ne wisa ke ez bibêjim wela ez ê bikim pirtûk ew min rabû min ji wan re nivisand min got bira min tiştine nivisan eger kêrî we were eger kêrî we were hûn ê çap bikin hûn ê ji min çap kir wana çap kir kêrî we nehat ji xwe ji bîra bû Ez belkî çap kir. Yarê rabû girt min ji wan re şand got ev tişekî wisa got li cem me miletê me tune yî û kesê nanivisîne. Aha. Got saet xweş gelekî ez vê derê ava jêr dişînim Mem Bawer û Ridwan ew xwe kir. Got viya li cem me ev valayek pir mezin e. Got kesek va babeta nanivisîn rabû girt got em ê çap bikin. Îca rabû çi bi alîkariya a vê derê weqfa Êzdiya ber ku ev tişekî hanê ev dîmen û xêzkirin û ew wî bi xwe jî ev kî? Însanê profesyonel cer divên. Belê, na kalîteya wî pir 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 hêja ye. Rastî jî pir hêja ye. Yanî ji ya zarê zarokên biyanî Ewropî ne kêmtir e pirtûkên wan bi rastî gelek. Na wisa di wê asta hanê de yî. Hema hema. Dewa ewa keda çend sal e ne birêz Nevaf. Ev pirtûkê bona zarokan. Min çîrok bi xwe ez karim niha ji te re bigirim tu bixwaze ji te re di rojê neh deh çîroka binivîsînim. Fazla ev roj bê ev kêleka hevrûnê neka ev seheta xeber de dîro dema. Ez ê babetekê hilbijêrim. Ez ê tim babetekê hilbijêrim. Ez niha bigirim wexta ku bixwazim ez vê çîrokanê berdewam bikim. Em rojekî ez zanîkekî dema bernameyekî çê bikin bona zarokên me ji tu wada re çîroka bixwîne. Wala kare bikin. Kekî bû kekî ya kekî neba ev çiqas yanî. Kî bû mesrefê pirtûka zarokan kî da? Kî bû yanî kî alîkariya fînansî da? Erê îca li vê derê rabû weqfeke a Êzidî karsazê Êzidî hene li vê derê li Hildesheim. Erê min lema ji te pirs kir. Navê wî Mistefa Mistefa Xwedê ristê wan re be. Rastî jî saeta wan xweş. Gelek baş. Rabû girtin ev alîkarî kirin ji bona ev bona giva tişê gihanê gi profesyonel ber ku êgî dîmena çê dike gerek yekî profesyonel bi. Ji yer pere lazim. Belaş çê nake. Hunermend jî. Belaş tiştek çê nabe. Gavekî nikarî bavêjî. Erê îca rabû girt werhasil mesrefa wî dan ber xwe. Belkî cara pêşî pirtûkeke a herî bêtir min moral jê girt û a hizkirin da min a ki heta niha jî min ew dike û pirtûkanan e û a gibek mesrefa min jî lê çênebû ew mesrefek ne zêde tişekî wisa ez dikarim bêjim lê çênebû û ez gelekî şa me gi ev pirtûk baş tên firotin Baş tê de Almanyê hene erê pirtûk birêz dide bab. Li wêşanxaneyê hene û ew gelekî baş bi xwe ez şa me gi kêrî wan tê yanî kêrî wan hat ew bi poşman nebû ber ku ber ku ew jî aliyê xwe ve mesrefek dan ser xwe. Bînerekî me nivîsî birêz Nîhat Gultekîn dibê pirtûkên we veşanxana lîsê baş têne firotanê. Yanî ev jî veşan karê wî veşanxanayê we girêdaye. Yanî Nîhat Gultekîn saeta we xweş gelek spas ji bo vê agadarê. Birêz Nevaf yanî ez dixwazim bêjim rastî jî gelek tiştekî ev destê wî karzasî sax be ji bona pirtûkê dibê berî dibê ber pere nekevey. Ez tiştekî dixwazim ji we pirs bikim birêz Nevaf. Ez zû zû nivîsên we yên ser Facebookê dixwînim tiştekî sahib bal min kengî rûpêlek hevalekî hogirekî Facebookê vegem dikim ez zû zû diçim ser rûpêla wî dixwînim tişta hîn dibim. Yani ez dixwazim bêjim ku nivîsarê we gotinên we pir jiyandar bi kêr û zîrek in û têgihîştin têgihîştîne li gor min hebûna hogirek wisa bexteweriyeke mezin e mirov dema bikaribe bi te re bişêvire tu jî şêvira yanî vesiyetê te bizanibe di parvekirinê xwe de cenabê we gelek gotinên pêşiyan parve dike û gelek jî ji ber xwe derdixe ez fehm dikim gor we qîmeta gotinên pêşiyan ji bo gelekî Gelekî cimaetekî yanî zimanekî ziman zimanekî çawa ye û tiştê ku ez dibînim tiştê ku ez dibînim piraniya xwendevanan yanî meselaya folklorê ku yanî gotinên pêşiyan wekî tenê karê yanî wek karê folklorzanan yanî dibînin. Yanî divê xwendevan çawa nêzîkî wê meseleye meseleye be ya gotinê pêşiyan be birêz yanî wan gotinan de gelek tiştê aqil, tiştê zîrek, tiştê baş hene merî dikare ji wan jî gelek tişta hîn be. Yanî gotina te çi ye? Divê xwendevan çawa nêzîkî wê meseleya gotinê pêşiyan bibin birêz Nevaf? Zanî çi em dibêjê go pêşiya tim digot zilama go pêşiya tiştek jî paşiya re nehişt. Ev gotin heye. Nizam te çiqasî ew ki bawer bike niha gelek tişt heyî tu wexta ki digirê ev gotinê pêşiya ber ku însan gelek carî difikirê hema ew tenê peyveke na ne peyveke ew her bi xwe her peyvek jê mijarek e her peyvek çarçova ki tiştekî ronî dike dibêje çawa niha bigire ji bê çî tiştekî gelkî ew heyî xelk alem dibêje Bê ji bav nanekî dixwe law nanekî dixwe ya kur nanekî dixwe. Ev ev xelk bê çi herkes belkî nanekî li ber wî dixwe. Na ne wisa yî. Ber ku bav ê dema xwe yî û kur ê dema xwe yî. Û heta nî bav kare zengîn be, kur dikare feqîr be. Bav bav dikare feqîr be û kur dikare zengîn bibe. Her tişt gavek hev di timam nekin kare wê tim têk here. Ber ku dinya ez ez bi xwe wekî diviya dibêjim, ez dibêjim însan fêkiyê dema xwe ye. Belê. Ger fêkiyê zivistanê be, tu ê li ber tavê be, tu li ê ber rojê be, tu li ê ber germayê be, ê li ber seqemê be, tim tişek te cuda dibe. Fêkî û însan tu zanî mesela çima dibêjim viya ber ku ger însanek nava keşmekeşê de Nava zehmetiya de, nava bêhezkirinê de mezin dibe. Belê. Nava aloziya de mezin dibe. Bêhezkirin mezin bî. Ew însana însanekî ew bi xwe nizane. Belê, belê. Ew însan bi xwe nizane lê ew însanekî tund. Wekî însanekî dar dibêjim qey carê heye gelek carî însanê êgil bejiyê bej ciyê bej ciyê bê av li çolê beyabana mezin dibe. Însanê bê av heywanê wan jî nizan belkî ez şaş bim lê xwazekî nêrîna min tiştek min lêkolîn kirî heywanê wan jî bêtir bi xezebtir in û însanê wan jî bi xezebtir in. Cêga av û avayî lê dibe xelkê berê pêşê me negotî malê tu ava be. Her tişt bi avakirinê dest pê. Yanî bandora xezayê heye ser mirovan ne bi rast e gotinê wan. Gelekî. Îca min lewma xwest ez vana va peyvana digirim bi kar tînim yek carekê ji bo ne winda nebe. Yanî hindik e rindik e yanî bi kurtayî dinivîsî lê babet gelek girîng e û mirov tişt gelek tiştê yanî ez gelek tiştê xweş hîn bûme ji gotinên we birêz Nevaf. Ez A dijî wexta ez ê xwe dinivisînim ez ê xwe dinivisînim ez belki ew pirtûka ew çend peyvana mijara gotinekê gotarekê Mijara gotarekî lê ez naxwazim gotarekî ez zanim dema însanê me gelekî kêm e. Hinek tembeltî dikin naxwazin gelê gotarên dirêj hez nakin. Problem e. Problem e em îro ketine demekê demekê îro mezinê dinyayê tenê bi twîtekê twîtek nizam çend peyva pêk ve tê wê peyvahanê bi kar tîn. Yanî îro tu bibêne twîtera a li dinyayê tu digire çiqasî kin got hindik û rindik. Hindik rindik. Gelek spas. Gelek carî. Berdewam bike birêz Minevav bizan be ez gelek tişta ji rûpêla te hîn dibim siheta te xweş yanî ji bo min tu cenabê te mînakeke siheta te xweş rastî jî gotinê te zêrîn in zêr dibin. Ez dixwazim naka cenabê we re tiştekî bikim yanî surprîzek çêkim. Birêz Nevaf Kerîk ji bernamaya xwe ya çend sal berê ku min diyarê cenabê we kiribû û min çend helbestên we xwendin, ez dixwazim pêşkêşî temaşewanê me bikin, dibe gelek ji wan jî bîr kirin wekî heft şeş sal berî wê helbesteke cenabê we ji pirtûka Dilop û helbestek diyarî bîranîna du helbestvanên me yê nemir Arjen Arî û Arşev Oskan. Ku salekî de jiyana xwe ji dest dan hezar bi xwe bin. Yanî bînerên delal werin em niha niqûyî li dinya hezir û ramanên kekê Nevaf Mîro bibin. Îja dûrê em sohbeta xwe berdewam bikin. Fermo birêz Marûf ji kerema xwe wê audio faylê ji niha em guhdarî bikin. Eger tê. Hezim, ma tu heyî tu. Min dîmenî te bi tikên çavê xwe ji kuraya heşê xwe de qeyd kir. Û ez qet ji bîr nakim. Rengê te ji gul sosin û beybûna bedevtir e. Çend ku ev ji te diafirin. Bedev û bedevan. Ma tu heyî tu. Min ev bêhna te biriya henasa xwe di qoziya herî asî ya me jî yê xwe de bi cî kir û qet nayê ji bîr kirin. Bêhna te ji gul û binefşan û ji barana payîzê û bayê re ji bêhna ax, tav û avê xweştir e. Çend ku tu ev dîmen bixwayî. Her deverê ez li te digerim, delal û delalan. Ma tu heyî tu. Min ev reşgirêdana te û pêçeka resayî qet ji bîr nekir. Û ev evîn kuş, reng kuş, deng kuş, bêhn kuş, aso kuş û dîlan kujên ser sînga te û ji bîr nabin, nabin neynika Mezopotamya. Ma tu heyî tu. Te ez mîlankolî û sefsî kirime. Hêsirên çavên te dil û kezeb tev kul kirin. Û ez her şepşepokiyê te bi xwe me. Hezin bûye vorê hevşobûna me. Em bi hêsirê çavan kela dilê xwe vedimirînin. Û hêsirên me me bi hev digihînin. Lê tu heyî tu. Min ji te û rengên te pir hez kir. Lê mo kengî ez ê kene li ser dev û rûyê te bibînim. Tu Kurdistan û lalişa min î. Dergûşa giyanê min î. Ji xwe bê te ez hebim jî dîsa ez tune me. Çawa tu hatî mirin? Vê helbestê birêz Nefaf Mîro pêşkêşê du helbestvanê kurdî eyan du hogirên xwe yên qelemê kurdên welatparvar û jêhatî yek mixabin sala par ji dest nexweşiya giran feleka xwe yên ji nav me. Derxistin birin dinya heq. Çawa tu hatî mirin. Gava tu hatî stran û govend arwestiya. Jiyan ker û lal bû. Helbestê têl û babeta xwe diguhêrand. Bêhn û pêjneke bi sav û tal belav dibû. Gava tu hatî êdî her tişt dereng bû, dema çûyînê bû. Dema tu hatî rojê tîna xwe nedida erdê û kulîlka ber bi roj stûşkiyayî bû. Êdî ne pêjna dîlberê dihat û ne jî dîlbera xwe dixemiland. Bilbil bê deng û bask û per bû. Gul ji mêj ve rûçikî bûn. Dem dereng bû, dereng bû ji bo maç û ramûsanê. Dema tu hatî temelî û similên min rûçikî bûn. Ji çavê nema nûr dibariya. Ken ji mêj ve ji min bi dûrketî bû. Kela di hundirê min de dirûxiya. Kevir bi kevir dihata xwar û dilê min defa hevarê lê dixist. Ji bilî çûyînê rê nedima. Dema tu hatî ger sibe be jî lê ji mêj ve tarî bûbû li min. Rojê berê xwe li min qeleba dibû. Ezmanê asoyê min ji mêj ve tarî bû. Ne heyv û ne jî stêrk hebûn. Tariyê de min dest dipalandin û bêdengî desthilatdar bû. Di tarîstana bêdengiyê de dengê Alfatiha û Terqîn û Yasîn dihat. Jiyan sar bû. Çûyîn derman bû. Dema tu hatî min dest û ling ji jiyanê kişand. Jiyan tund û dijwar bû. Ez westiyayî, melûl û jar bûm. Tu mirinî ji te tayl û mirîtir nîne. Lê dema tu hatî ez ji mêj ve çûbûm û termê min bîra axê kiribû. Ez ji axê çêbûm. Ez bûme ax û ez bi hesreta axê mirim. Bi xatirê we. Oxir be Arjen, oxir be Arşev. Axa we bi nûr be û helbesta we bê mirin geş û gur be. Nevaf Mîro. Mirina bêwext feleka bêbext. Zan te ez xemgîn kirim te ba helbestê min nizam çawa çû. Ez jî ji ber helbestê te kelogirî bûm. Ez xemgîn bûm nizanim ez çi bêjim. Jiyan wisa ye tu zanî çi? Destê te sax bin kekê Devof ez helbestan Arjen Arî jî ji ber nexweşiya tewşanê me nizanin ji ber nexweşiya penceşerê sala 2012 de çû ser dilovaniya xwe. Sala 1992 de kek Devof navçeyê Nisêbînê ji ber deriyê mala xwe rastî êrîşeke çekî hat. Birîndar bû, rakirin nexweşxaneyê ji mirinê filitî. Lê ev nexweşiya kambax wî kuşt. Hema wê salê, sala 2012 feleka xayîn helbestvanekî ciwan Arşev Oskan jî ev jî ji ber nexweşiya giran ji nav me derxist bir. Her jî ciwan bûn. Vana gelek xem û xiyal xwe re birin bin axa sar, hezar bixabin. Her duyan pey xwe kedeke mezin hiştin. Yanî ewan berhemên xweş dinivîsin, bi zimaneke xweş dinivîsandin. Bila rehma Xwedê rehî wan be. Cî û mekanê wan bihiştî be helbesta Yanî helbestê te jî ez dilkovan kirim kek Nevaf. Îro hinek bernamayê me esta xemgînî ye. Kerem bike te çi dixwest bigota? Zanî çi ber ku yek carekê eger em neyêşiyana, ger me hez nekir em ê neyêşiyana. Ber ku hezkirin bi xwe alîkî vê êş. Lê gerek êş zora hezkirinê nebe. Gava ku tenê êşê zora hezkirinê be em ê nikare hezkirinê bidin hinekî din. Em ê bidin ê dûxuyê mayê. Loma jî em wê hezkirina xwe dikin ronayî û em li şûna xwe dixwazin pêxin. Em dixwazin wê hezkirina wan bikin lempe, bikin mûm, bikin çema û li derdorê xwe pêxin. Em dixwazin wiya bikin peyv û di peyv di hezirê xwe de zêde bikin. Em dixwazin bikin gotin û li gotinê xwe zêde bikin. Em dixwazin bikin ruh û di ruhê xwe de ava bikin. Em dixwazin bikin dinya û di nava xwe de ava bikin û di xwe di nava dinyayê de ava bikin. Loma jî her tişekî me heye, ev tişekî êgî me heye, ew tev bi me ve yî, di nava me de yî. Ber ku tişekî heye belkî 10,000 sala û vir ve di nava va peyvê me de yî, di nava me de veşartî. Ber ku yek heyî, êgî herî me belkî diêşîn, ber ku gava ku tu tê pê dihesê, wexta ku têla hezîn a a êşê gilê dikeve însanê me. Ber ku çima em yek careke em hezkiriyê xwe ve girêdan, yek jî gelek carî dibêje qey carna dibêje wekî qet şahî nedîte min li dinyayê çû. Yani wek qet, qet, qet şa nebûbûn û li dinyayê çû. Elbet mebestê viya sedemê viya sedemê vana hene. Em nikarin tenê bibêjin. Pir ciwan bûnî. Kek Nevaf, naka em ser pêleke visanin, pêleke gelek mînor, xemgînîn. Warê çend ji kerema xwe helbest helbestek da helbestê xwe pêşkêşî me bike. Ji kerema Ez xwe. Ez ji te pêşkêş bikim yekê. Min ew kirî tevî ku me helbestek cara pêşî ew dike em ber ku em gelek carî li xwe de jî li xwe de jî bigerin pirsna ji xwe jî bikin. Kenarke. Ev helbesta ku yanî helbestek heye cenabê ve got ez ê paşê bixwînim erê. Yanî ewa daha tu yê din dixwînî. Ez yekê viya bixwînim piştre yekê dî jî heye ez ê piştre ji te bixwînim. Kerem bike kerem bike kek Newaf. Baş. Em can didin bi zêr, zêr didin bi zêr, zêrê dîwana mîr zer e. Zer e kirasê li bejna zeriyê. Li vî erdî kesk bi xwîna me tê avdan, sor bi xwîna me sor dibe. Zer e taca hostayê kuştinê. Li hespê kêl siwar e. Axê di bin piyê wî de hewar e. Giha di bin simê hespê wî de diheciqe. Bi dengê bangê re sor diherike û kevok difirin. Sor in lêvê te weke niklê kewê zeriyê. Em can didin bi zêr, zêr didin bi zêr. Xwîna me zêr e, zêr e dîwana mîrê zêr. Zer e kirasê li bejna te zeriyê. Di ezman re hatin, di erdê re hatin, di bin erdê re bûn kurm. Reş ristin, reş hildan, reş birîn, reş dizîn. Reş e xwîna erdê. Reş e simêl û kirasê bejna hostayê kuştinê. Dema em hatin kuştin bang dihate xwendin. Bi navê Allahu Ekber. Xwedê dengê me nebihîst û evda jî nedît, tu evda nedît. Em di zerd de li zêr, di zêr de li hêzê, bi hêzê dikujin. Taştê, firavîn, şîv, paşîva me kuştine. Em dixwin û dikujin, dikujin û dixwin. Em bi kuştinê têr nabin. Em ji kuştinê têr nabin. Em in şûr û hêza mîrê kuştinê. Em zêrê li bejna te dikujin zeriyê. Di nav lepê di nav lepê mêrekî çavşîn de pisîka me bû. Parazvanê mala me çavşîno wê miz dida weke pê şa bibe û dikeniya. Bi awirê mirdal û nebez digot, Ez ê cih ji we re nehêlim, ne li erdê û ne li ezman. Çavşîn û kincikkeskan donê reş li ser pisîka me de berdan û agir berdanî. Agir berdanî. Wan pisîk şewitan. Pisîk xanî, xanî pez dewar, tu ber ku biratê me jî şewitandin. Bi agirê canê me çav şîno cixara xwe pê û kişand. Di nav agir û hawara me de borîn û kalîna poz û dewarê me de Ne dengê ne Xwedê dengê me bihîst, ne evda û evda ban dikir Allahu Ekber. Em reş didin bi zêr, zêr didin bi reş, kesk bi sor kesk dikin. Reş diherike, reş dikuje, reşe zeytûnê. Di çavê zeytû çavê di reşê çavê te de Çîroka te nehatî vegotin dibêjim zeriyê. Çîroka te ya nehatî gotin dibêjim zeriyê. Di domê ez ê vê derê bi dewam ew bikim. Saeta te xweş kekê kek Nevaf. Pirseke wisa ji bo cenabê te êzdîtî çi ye gelo? Yanî xwenaskirina te kengê xwe nas kir çawa yanî ola me çanda me kengê were çêbû? Zanî çi gelek carî belku însan ji xwe tê nagihîjin lê bawer dike gelek carî meriv hêza olê belku çima însan gelek pîr dibe dawiyê şû vî tişanê dihese. Belku pêşiya gotiye heta me xwe nas kir me emir xilas kir. Me emir xilas kir rast. Rast heta heta dawiya yani dawiya jiyana xwe em hîn dibin. Ne ne me ne me tenê emir jî xilas kir, me her tiştê bi xwe re jî xilas kir. Belê. Belku tiştekî heyî li dinyayê de heyî her tiştekî hosteyekî wê heyî gula min. Tu bihesibînî anke nava karê tu dike eger pisporiyek û ewek te tune be yanî ew pisporiya age te yî age ji deh sala û pê ve tu vî tişanê pê re mezin bûyî Age vê zanîn û ilm û pisporiya wî gidêlê gi te dike bêla. Te cêwaz dike ji êdin. Û êdin bona gi ji te fêr bibin, bona gi baştir bikin, ji te baştir bikin, divê berê ji te fêr bibin. Ber ku tu di pêşiya wan de yî. Eger tu ji te fêr nebin, wê tiştekî wan tim kêm bibe. Ber ku îca gelek tişey însan wexta ke meriv ji ê xwe fêr nebe, meriv ji ê hinek di fêr dibe. Bixwazî nexwazî civakek û dinya însanekî Gelek tişt, motîf û babet tê de hene, ew e însana ava dikin, ava dikin. Û tiştê ke li cem te tune, tune li cihekî di digere, tu ji cihekî di dibîne. Yanî li cihekî di dibîne. Ew dikare ji çi welat dibe, ji miletekî di dibe, ji din ewekî di dibe. Ew dihêle dikeve jiyana te. Yanî kê çi xist serê meriv, ew wiya tê dimîne. Lê mesela hanê a êzdiya, mesela me êzdiya, mesela êzdiya, mesela pir dûv û dirêj e. Bi rastî hostayek û hunerek û zanînek û ilmek û û heta temenek jî têrê nakin. Min niha di vê derê wexta em digirin me ew kirî em dibêjin em zarokê hinek bêje em ê agir in ber ku tu bifikirê xelk dibê çima agir û roj gava ge roj nebe ne giya çêdibe ne şînkayî çêdibe ne tiştek çênabe. Yanî çîçek jî venabe ax jî bîna wê tune yî û çîçek jî bîna wê tune yî. Û gava ke li erdê agir tune be tê sax nemîne. Wexta ke roj diçe, roj sembola agir, agir sembola rojê, roj jî sembola agir e. Her du bi hev direw dikin. Lewma xelk dibê agirî. Gelek însan fêm nake vî tişanê. Mesela dibê çi vana agirperest in. Bavê min agirperestî ne mesela gehanê ke agir tu dere xwe digire davêjî wiya de. Agir hîç bimîne. Em agirî agirperest nînin. Em em agir hîç agir hîç Yani agir tişteke tiştekî pîroz e ji bo me. Erê na agir hîşt agir agir hîşt em bimînin em rojperest in. Agir dihîşt em bimînin. Ber ku tu bihesibînê beriya bi milyona sal wexta însan xwe nas kir dinya tev qeşa bû. Eger agir nehata dîtin û nehata vedîtin wê agir wê însanê nema wê çênebiya. Ber ku tim ne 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 bihar bû û ne tim jî havîn bû. Zivistan jî hebû û xelkê tim agir di mala xwe de pêxistî dihîşt. Belê. Agir êga agir di mala wan dima, war ocaxê wan tefiya. Belê. Yani war ocaxê wan tefiya, yani tê wateyê ne xwarin lazim e, ne vexwarin lazim e, ne jiyan. Bira duyê ma duyê mala te bikişê yani yani dû berê zarî dua dua hebû di fira hebû. Duyê mala te yani jiyan tê de hebe. Jiyan tê de hebe, belê. Kekê Nevav zanî pirsek qisa yanî cenabê te herî ji de kîjan taybetmendiyê ola êzdî hez dike? Bi nêrîna we êzdî ola xwe baş nas dikin yanî êzdî me niha û rastiya ola xwe dizanin li gorî we niha çawa ne rewş? Paşê dîsa pirsek wisa ye yanî dereqa mijara tiştekî din e hele persî wê pirsê bide tişte pirsek Mebesta a êzdî, êzdî xwe nas dikin. 40 milyon, 80 milyonê Kurd xwe nas nakin. Êzdî çawa xwe nas bikin? Yani tu bikir hêzekî nava hêza dinyayê de tu tişekî ew bikin. Yani tişekî hey problem ez niha wisa bêm belkî hinek însan bê fêm nake, dibêjin ha ev dîsa dest ew kir. Problem xwe naskirin ne bes e ez tenê bêjim ez êzdî me. Ne bes e. Ez xwe nas dikim ez bêm ez êzdî me ne bes e. Ev tişekî hanê hey yani ez bêm ez Kurd im yani ez tişekî dim ya ez Alman im ne bes e. Tiştê ke Almana dike Alman, ê Êzdiya dike Êzdî, ê Kurda dike Kurd, ê ke Tirka dike Tirk, ew tiştê ke ê ke ji mîra ji mîrasa wî ye. Mîrasa devkî ye, mîraska çandî ye, mîraska her tiştek e. Ol e, ber gelek tişek heye, evana bêjin xelkê tişek heye ava nekirana, ziman dinya ke di nava xwe de ye. Û gelek di ziman gelek tiştan di nava xwe de diparêze. Te ziman wenda kir, te gelek tişt pêr wenda kirin. Lê taybetmendiya wê ola Êzdiya a Êzdiya çi? A Êzdiya mesela mesela Êzdiya em me gelek tişte ew kirine ber ku dîroka Êzdiya em gelek carî digirin belkî tişê berdestê me heyî ê 100 sal, 200 sal, 500 sal va tişê ku sa heyî. Ê dîroka Êzdiya bi hezarê sala yî lê em îro divê em nikarin bibêjin wela beriya hezar salî wa bû Tiştek îro heyî divê em gorê wî ya xwe dem dîsa ez ê bibêjim beriya niha min got herdem bi demê re herdem bi Xwedê re. Însanê xwe gorê demê xwe nû neke xwe ew neke wê wenda bibe wê bihele wê kêm bibe. Problema me heyî problema me yî mezin em vê derê de çî em tiştekî me heyî bona ke em wî biparêzin divê em çi jê re bikin çi jê re bikin. Divê çi jê re bikin. Yanî tu fikrekî te hebe gava tu jêr dijmina tenê çêdike, welatekî te hebe tu sirf dijmina jêr çêdike, du olek te hebe tu sirf dijmina jêr çêdike û dijminê te ji xwe têra xwe hene. Serkeftina a miletekî û ew olekê a bê dijminkirin e. Rexabet tiştekî din e, rikberî ev e hanî tiştekî din e. Weke nivîskar yanî weke ez bêjim îro Newaf ez spasdarê her hevalekî ê ku di vê derê de nivisînim. Yani ez wekî ol em bêjin em dêndarê hemû olan e. Wekî netew dêndarê hemû netewan ber ku gava ku ew hene hene em dixwazin em ji xwe gorê wan herî kêm ji wan û ji wan bêtir jî bikin. Taybetmendiya ola me ev e yanî em tu cara zorê ola êzdî zorê nedaye oleke din û qedrê ola din girtiye ya ev e tiştek û em me negotiye werin bibin êzdî yanî ev tiştekî gelek girîng e. Yanî mîsyonerê mesîhiyan yanî ya misilmanan ewana zorê heqê dikin tînin ser dînê xwe. Lê ya êzdî ev e baş ya yanî dilrehmî heye, humanîzm heye. Kengî daha xwe de bide heftê du binete paşê bide me tiştekî girîng e. Lê divê gelek nizanin vebixwabin lê. Xaleke gelekî girîng e na. Êzdî çavê wan ne namûsa xelkê kirî. Na ti cara. Ne hebûna xwe. Ber ku ew naxwazin Êzdî çavê wan ne di malê kesekî didê. Êzdî çavê wan ne dewleta kesekî didê. Êzdî xêrêkê xêrê wexta ku dixwazin ji ê xêrî xwe re jî dixwazin ber ku zanin ku cîranê wî birçî wê wer diziya wî bike. Ay herî zêde ez dizanim wekî Êzdî gelek êş û derd dîtine, gelek zehmetî dîtine. Yê zêde we êşand yanî cenabê we êşand kîjan bû, hûn pê êşan kîjan bûn? Belkî Şengal û dîsa yanî kîjan bû zêde te êşand birêz Nevav? Tu zanî çi ez wexta ki difikirim tedî gelek carî însan ji xwe fêm Dîroka we serî heta binî êş e. Erê tev êş e. Lê wexta ki ez çi hat nêrim esas min di keleş de keleşê reş de xwest binivîsîn vî tişanê bînim ziman. Ber ku ev tişekî hanê ê ki niha êzdî niha pişt re em rû bi rû bûn. Lê mebest ji wiya bû û ev ferman bûn gelek tişê êzdiya bû. Tu zanî êşa ki wexta ki min êşa Şengalê dî ew hêsirê pîrka min hatin ber çavê min. Erê. Ew hêsirê ê pîrka bin, ê ku wexta li fermanê wan li welatê xalta dapîrê gula şêrînê dibêjin, ew hêsirê wê hatin ber çavê min. Ber ku wexta ku em çûn medresê me çavekî din li dinyayê nêdît. Ê wexta te ji wê pirs kir wê tişek diş ter digot. Û pê re giriyê wê dihat. Giriyê wê dihatin û ew wê hemû çîrokê wê va kuştin û şer bû. Belê, belê. Kuştin û şer bû, dizî bû, neheqî bû. Kuştin û şer. Ya xelkê dihat malê wan dibirin, jinê wan dibirin. Tu wekî jinekê tu bigire gere tu nikarî biçe bajarê, nikarî biçe cihekî, nikarî ew bikira. Yani tu mafê te jiyanê weke çi em êzdî zanê ez fikirim wexta min ew kir rastî gelekî zora min ew çû ez bêjim min sedemek yek jî helbestê min nivisan û belkî vîya tiştek henî bandorek li min kir. Serê xezala hebûn. Li welatê me xezal hebûn. Xezal çolê bûn, bejî bûn. Belê. Berê digot ew beriya xezala yanî aliyê wêran şeirê bavê min got hetanî bi salê dawî jî min nedît got keriyê xezala li vê derê bûn. Xezal û ew pez bi hev dir diçêriya. Îca xelkê serê xezala digirtin dixistin dîwara, dixistin dîwara ve dikirin û nexşik pê ve dikirin, kespik pê ve dikirin. Belê. Îca wexta her ku ez çavê wê xezalê digiriya, min dinêriya, min lê dinêrî bi me ew xezala digiriya. Xelkê kiribû xeml li mala xwe danîbû, bi min ew xezal digiriya. Tim. Îca ez piştre tê gihîştim em êzdî jî eynî ew xezalan in. Ber ku ewekî hey yan êgê parastinek jê re nebe, miletek û ewekî di parastin jê re nebe, di aliyê qanûnî û hiqûqî de parastin jê re nebe, derfetê xwe pêşxistinê tune be. Zanî kekê min nebav sedî Mêvanekî min hebû lêkolînerê Êzdî ji Almanyê evî gotibû wekî evî gote min dibê dibên 70 ferman 74 ferman welle dibê bawer bike sedî zêdetir ferman hatiye ser Êzdiya lê berê kê binivîsiya dîroka me xelq dinivîse kek me îro îcar sedsala 21-ê de înternet heye pê hesiyan yê mîna yê fermanê wek hatiye serê Şengalê ê çiqas hatiye serê sala 2000 2007 jî tê bîra te başûrê Kurdistanê Erê erê û girhezêr li ser wî jî ew nivisandibû. Erê erê seba yanî van dikana şewitandin çiqa êzdî kuştin yê se çiqas e lê dibê gerek êzdî îdî Kurdên êzdî Dibê êdî gerek bi çavekî din jiyanê binêrin, xwe rêxistin bin, komele çêkin, mafê xwe biparêzin û êdî yanî ev pirsa jî car cara ez dixwazim vê pirsê bidime cenabê te gelo gelek car kengî mijara êzdî kurd in yan ne kurd in derdikeve meydanê yanî ger yanî ger cenabê we Pirseke sedene Kurdîtî û Êzdîtî dane yanî van her du têgehan van bidî ber hev yanî tu zêdeyî alî kîjan alî va yanî kîjan alî te dilê te dikişîne yanî tu çawa yanî eva mijarek hanê heye min ez gelek xalekî gelekî zelal bim bala min dikişîne pirsa bersîva te birêz neva ez ez ê wisa bêjim ber ku du peyvan naqede ve mesela hanê Na min e bi kurtî bêje derê. Ez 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 ê gula xwe na mesela biçe bahara min. Bela me. Mesela hanê gelek tişt heyî hev du timam dikin, hinek jî hev du kêm dikin. Ê me em dixwazin em hev du timam bikin. Em naxwazin ke dijmin lê mesela di vira de çê xalek divê wer zelal kirin. Elbet nêrîna me ez nabêjim ez her tiştekî zanim. Ber ku tiştine hene ji hev din yek yekê timam dikin. Em gerek wisa wexta ke me nihêrî Em dîrokê bi dîroka xwe rû bi rû bibin. Wexta em dîroka xwe rû bi rû bûn çi beriya çi hebû? Kî beriya kê hebû? Berî viya çi bû? Wexta gelek tişt hev bikin, gava em dinêrin peyva êzdî ji peyva a kurdbûnê kevntir e. Peyva kurd kemtir e. Yanî gava tu rast bigire êzdî pêşiyê kurdan e. Çawa ku med pêşiyê kurdan e û med êzdî bû. Yezdanî bû. Niha divê bê cara pêşî di wexta piştî Med tê xirakirin, împaratoriya Med tê xirakirin, xelk gelek vî tişanê mijareke gelekî girîng e. Mesela pirtûka a Mirdhat Îzadî de di vira de ew dike. Ev ya mesela hanê divê dîrok me dikare ser vîya mijareke hanê gelekî fireh çê bike. Dibêje cara pêşî ber ku em êzdî divê bawer dikin di teologiya êzdiya de bê her tişt Xwedê tê, Xwedê yek. Lê dema ge dema ge meda de Med êzdî bû. Med êzdî û piştî wexta ke Perzî, Fars. Xira ew dikin yanî bi zerdeştî ola zerdeştiyê digirin, digirin nava xwe. Nava ola zerdeştiyê de zane du du xwedaven, du xwedaven hene. Belê. Xwedaven hene divê vî tişek ganê ew bike. Cara pêşî ber ku ew êzdî dibêjin çi di demekê divê rahîbê ê magî xurt bûn. Rahîbê magî rahîb xurt bûn weke qolekê xurt bûn. Dibêje navê wan magî wan weke cin wek wek keramet êzdî dibêjin. Bêje rabû girtin ev anê ew pêşiyê êzdiya girtin bi navê magiya navê ê sêrbaziya bi nav kirin û wan heram kirin. Û lewma jî ev peyva hanê a ge bêjin ehrîman û maza û xirabiya û kirin. Lewma jî divê îro îro dînê kê çi dibe bibe rêza me jê re heyî. Wek êzdî, wek kurd, wek her kesekî rêza me ji her dînekê re û her miletekê re heyî. Lê divê gerek em xaleke gelekî zelal bikin. Kurd êzdî ne. Berê êzdî bûn. Piştre bisilman bûn. Vê xala hanê. Êzdî Kurdî resen e nesa dibê. Îca meriv gerek wisa bigire berê viya bû. Elbet piştî viya mesela em bêjin Kurdê Yarsan heye, Elewî heye, Kurdê gelek tişt hene em vana niha bi xwe re mecbûr bibin. Yanî Kurdîtî ne nasnamake a misilmanetiyê ye. Gelek carê wisa tên bi xela xela tê zelalkirin. Va mijara hanê jî mijara hanê jî rica dikim ez rica dikim hemû Kurd, hemû dîrokzan, hemû gwêjevan, hemû tişekê ê Kurd vî xala hanê bigirin bêtir li ser viya vekolin. Vekolin vê rast em dibêjin ê me yê bawê qewlê êzdiya, dîroka êzde, wêje êzdiya heyî berî a heta tu bifikirin gelek tişekê heyî beriya Ehmedê Xanî em hebû. Şêx Fexrê Adiyan û gelek tiştê wê hebû. Çima heta niha ji dîrokê ve nehatî girin ew kirin? Çima tenê ji dîroka me ji çend mela tevî ku ez jê hez dikim mesela nabêje neke bibêje ku ez li hember wan im. Ez pirtûka a Ehmedê Xanî ava niha ber destê min e ez dixwazim niha ew jî bikim ne ku meselayek bibêje em li hember wan in. Berhemeke gelekî baş, gelekî dewlemend derxistî, navê îslamî lê nihêrî û gelek tişt jê sûd digire. Hêvîdar im her kurdek bixwîne. Her kurdek bira bixwîne bona ke me xwe nas bikin. Sebeb nexanî nezanî ye yanî gelek Erê sebeb nezanî nezanî Musulmankî jî dibe be. Erê nezanî problem. Problem gava problem herî xezin gava em tenê bi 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 berçavkekî û bi ewek tenê lê binêrin. Dîmenê ke em dixwazin em ya tenê bidin pêl em ê çend gelek dîmenan wenda bikin. Gava ke em ew disa dikin ber ku problem heyî rast meselê Kurda hebûn ê bûna Îslamê xwe parastina wan hebû heta niha jî îro heyî Kurdistan îro heta niha jî îro ne dewlet e Kurd nikarin Îslamê bidin hember xwe mijarê wan in dewletê misilman têra xwe ne lê kesekî yanî tu dewletek misilman tu dewletek misilman her tişt ne tenê dîn dane pêş. Wexta ke tenê di mebest Îslam bûya, yanî em xalekê serê xwe de bi cî bikin, mebest Îslam bûya, wê dewletek tenê a misilmana hebûya. Dijminê Kurdan dewletên Îslamî daha zêde. Erê û Kurd heta niha hatine kuştin. Hatine kuştin. Destê wan hatine kuştin. Were jî hevalekî meriv gelek wisa bike. Hatin kuştin. Kurd hatine kuştin. Ferman li wan hatin kirin, enfal hatine li wan kirin. Ne ku ji ber ku misilman bû. Kurdên misilman. Ji ber ku Kurd. Ne Kurdên Tirk e yanî be destê misilmanan hatine kuştin. Yanî ev pirsa ev pirsa pir girîng e ev nikarin îro vê yanî heta dawî şove bikin kek Newaf ez nikarim dereqa tişt vê pirsê vê pirsê nedim cenabê we. Yanî erê pirsê min disa çend pirsê min mane. Min gelek carî tora înternetê de di kovara yanî kovara felsefe de gotar û hevpeyvînên we xwendine. Qasî ez dizanim Hejmara yekemîn ya kovarê 2015 derket û sê mehan carekî derdikeve û navenda kovarê li Îzmîrê xwedî û berpirsyarê wê kovarê birêz Elî Gurdulî ye Gurdilî ye. Hevalê min Facebookê ye. Ez gelek qedrê wî dikirim, gelek parvekirinê wê yê delal dixwînim. Ev ev xwedî zanîneke zanîna akademîk e. Bala bala Xwedê ji keda wî camêrî razî be. Bi dil û can serkeftina wî dixwazim. Yanî çi têkiliyên cenabê we bi kovara felsefa we heye û ji bo we felsefa felsef çi ye felsefa kurdî çi ye birêz ji kerema xwe belê. Ji bo em em her tiştekî ku ji dinyayê bes ku fêr bibin yanî felsefa jiyanê, felsefa a a olî, felsefa dîtina dinyayê, felsefa guherînin, felsefa dewletê, felsefa siyasetê yanî bingeha wan heyî gelek tişt ji felsefê qetiyane. Heta zanîn ji felsefê qetiyayî. Ji bo em gelek tişta fêr bibin divê em berî heve helbi felsefe. Divê em felsefê fêr bibin. Mixabin ev ya li cem însanê me gelekî kêm e viya ber ku dibistan û mekteb û tişekî wisa nine hetanî ew ê me yê xelkê dibistanê ê felsefeyê heye yanî wan zanîngehê felsefeyê hene ilmê felsefeyê ew tişekî yanî heyî heta klûbê felsefeyê hene yanî komelê ê felsefevana hene ê me yek ji wana nine ev qelsiyeke agin nava civaka me belkî viya dêlige em qels bimînin. Yani Gava ku tu bi çavê felsefanekî lê binêre belê. Em tev jê perçak in. Tev jê perçak in. Yani hev du timam dikin. Weke laşek hev du timam dike, çav û dest û guh û por û jin û mêr jî hev du timam dikin. Em ne tenê gerek mêr nêr binêrin ya mê binêrin. Ev xaleke gelekî girîng, gelekî însan ew dike. Û her tiştekî ê rikberê me jî dêlige em timam bibin. Yani wexta ku ez bibêjim tiştekî hemberê me heye, eger hemberê me heye ez ji xwe gorî wî ava dikim. Yani nêrîneke rikber jî ne ku min xisarê didim min. Xisarê didim min ew mesela xisarek çi divê ez pêşbirkê de xwe jê xurttir bim. Birêz Wî bigirtin me ew kir me jî helbesta wî me felsefa van bibûrin min got ne te ew ke ez ê bigirim me tamam. Ehmed Elî li vira rêz û silavê xwe jî Elî kedek gelekî mezin vî tişekê. Gelek gelek. Erê yani kedek tu bêjî peran nayê kirin. Kovar felsefa wan tê çapkirin kek Newaf niha jî tê çapkirin. Mixabin te dî em Ez zanim pirsgirêkê hene erê. Tiştêkî civaka me dîne hev û din ewana şensê wan ê tune pêşkevin. Êkî civaka me ji hev diqetîne ew xurttir in. Çi ji aliyê ê siyasî çi aliyê din û çi ji aliyê parçeyê din ewana. Felsefe ziman însana dikînî yek. Çand têgihiştina dinyayê însana dike yek. Lê gava ku em vana nadin pêş û lewma jî em tim ji hev derdibin xerîb. Problema me ev e. Lê ew Problem ev e jî dîsa Bibore. Felsefî yanî fîlosofya dibêje ewa yanî çelebekî yanî taybet ya zanîna cîhanê ye gelek tiştekî kovara felsefa da felsefavandan da gelek nivîsên ser yanî nek mîtolojî, civaknasî, psîkolojiya mirovan tê nivîsarê yanî her çi qasî zimanê kurda dewlemend be jî nivîsandina Yanî babetên felsefî bi zimanê kurdî bi gor min hinek dijwar e. Yanî xwendevan hazir e kekê Newaf yanî li gorî xwendina felsefeya bi zimanê dayikê hîn bibe yanî bixwîne li gor te ne dijwar be. Yanî zimanê termînolojî wî pir dijwar in, wekolînên wî pir dijwar in. Tu çi dibêjî birêz Newaf? Rast e, tu zanî tu ber ku tu bibêjî niha em çend xalê problema hanê ê wêje, wêjenasî û felsefeyê lê wexta em li wana binêrin, em lê binêrin em bêjin bona em bigihên girseyê tenê yani em bigihên ji tevayiyê belkî gelek carî em gerek em gerek divê bi zimanê ê serdesta binivisîn. Ew ê hêsantir dike. Çima? Ber ku ew dêle tu bigihî ezara, tu bigihî nawa. Lê mebest ji viya ne ew e. Mebest ji viya ne ew e ku tu bigihîne bi ezara. Û di nava me de jî ji xwe ve heyî. Gelek carî tu bîne însan heyî gelek carî dinivîsîn bona ku bêtir bela bibe mecbûr alîkî siyasî alîkî partiyekê digire. Ji bo min ev yanî tiştekî heyî baskokirine bi rengekî renga. Ber ku divê cihekî ku tu lê bijî ji bona ku tu hêza ku tu pê re jî tu pê re yî hêza tu pê re çi alî dibira bi. Divê rexneyek te yê jêr xurt hebe ku hesabê te were kirin. Û gava ku hesabê te hat kirin tu ku gorê wî hesabê te dike. Yanî nivîskarî û nivîsandin û ev wijdanê civakê yî. Civakeke ku wijdanê wî çênebe yanî civakê wijdanî çênebe ew civaka wê ti car mêzîna nava xwe negire. Ev e xaleke gelekî girîng e. Lewma jî îca me niha girtibû mesela di virê de ew digirê kedina dide mesela Elî Gurdilî ka ew baş dide saeta wî xweş. Me jî di wira de me çend hevpeyvîn çêkirin. Me çend hevpeyvîn çêkirin. Gelek hevpeyvîn bi bi gelek mamoste û heval û ew însanê jî hat min çêkirin rastî xweş çû aba gelkî mixabin mewal erê malper hat rawestandin ew jî bo sedemê aborî. Ez hîvîdar im hîvîdar im yanî kekê Elî Gurdilî ev yanî bimeşîne dîsa karê wê kovarê saeta we xweş yê dibire wê pirseke sade rehetiyê dide min birêz Îbadê wê der tiştekî we pê ve kiriye dengê min dubare dibe. Tiştekî we çû dubare dibe. Yanî pirsek heye ez ê ev dikişte dawê yanî êdî saet nîveke em weşanê danin. Timê yanî pir ev timê nerehetî dide min birêz Nevaf. Yanî te hûn texmîn dikim yanî texmîn dikin dilsarêkî çawa ketiye nava mirovan. Êdî wek berê hev di napirsin, hev di van naçin nayên. Ez derdora xwe dişopînim, tu malbetek nemaye ku neferekî vî malbetê mihacirî welatekî din nebe yanî xwişk pirsa birê nake bira pirsa xwişk nake bi cenabê we re jî gotibû zarok pişt hinek ez nabêjim hemû lê ev problem heye. Yanî têkiliyê di nava qewm bi ziman me de lawaz bûne, şev di xerîb bûne yanî Çenî çi ji mirovan hatiye birêz Newav çi masa bûne dibên dema niha ne wek zemen zemanê berê ne yanî ev tişt gelek diasporayê de jî baş diyar e. Ger em heta îro hatine gihîştine ev jî bi saya saya hevgirtina me bûye, jiyaneke kompakt bûye, yekbûna me bûye lê nifşa we û nifşa me ji nifşa îro cida dibe gelo? Gor we ça ne Yani nirxên cîvanên îro çi ne? Ev çi dixwazin? Armancê wan çi ne? Dema ku dibêjin yanî gor cenabê ve yanî nirxên wekî evîn, rûmet, rêzgirtin, fehmkirina başî û xirabiyê yanî hatine guhertin wek berê nînin. Ji xwe mezin ez dibêjim qey gelek carî heyî gelek tişt heyî wek hev û din demekî şû gavak tu pêşketinê nikar bike gavak tu nikar pêş ve her tu îcar xwe parastinê dike. Civakeke nikare xwe pêş ve bibe dikeve rewşeke parastinê. Dikeve rewşa parastinê ew îca yanî di di hucra însana de çêdibe nava însana de çêdibe gelek car ew tirsa çêdibe ew ê heyî ê heyî jî dest here. Ew dêlê îca bi viya re wexta îca tu tenê dikeve xwe parastinê gelek tişta wek bêje de parîk nanê min nemîne û perê min nemîne û nizam çî min nemîne û gelek tiştê wisa difikire û berê pêş re diketî pê mal û serwetê dinyayê. Ber ku ev ya heyî ve nava însana de ev ya gelek problemek gelkî mezin e ki ruhekî hanî ê bilind, ê netewî, ê olî, ê ewî viya gi xisarê dibîne. Xisarê dibîne ber ku civakekî de gerek eger dunyak wî mezin nebe, a gi bilind nebe, a firetir nebe, a ji giştî nebîne, ji giştîkî bêtir nebîne, bihesibîne însan weke çivîkekê yî. Belê. Çivîkek eger tu nikare bifire, belkî ew carekê heyî ew tiştê ger hezkirin, ew rûmet, ew rûmeta a me ser linga dêli, ew ruhê ruhpakiya hanê me dêli ge em bifirin. Gava ge em difirin, em tevî wek ê xwe dibînin, binya xwe re dibînin. Yani em karin ciyê ge em bixwazin em kar lê dakevin. Û em dizanin ev dera ê me yî, darek lê heye em kar lê dînin. Em zanin gel vê derê av heye em ê karin vexwin. Em dixwazin gel vê derê de ciyekê hêlîna me yî em ê lê bistirin. Em zanin ke em ê vê derê karin çêlika derxin. Em ê karin hêka bikin. Em ê karin kur İnsan eynî wisa tiştekî din ji vêya ne zêdetir cudatir e. Yani Lewma jî gelekî girîng e em gerek tiştekî tenê heyî, xalek heyî, divê şertên me gelekî dijwar bin. Divê em karin hizkirina xwe însanê xwe re parve bikin. Divê em ne nefs bilind bin. Nefsmezinayî pir problem e. Birayê te li te ne pirs kir tu lê pirs. Belê, belê. Pozbilindî ne gerek Birayê min li min nepirsî ez divê ez ê pirs bikim. Yani divê gusahî divê meriv carna heyî tiştine nava xwe de bişkîn. Min rojekê birayê xwe nê ew kirin mêze kir dilî wî mayî rabû min got ma tevî gorê nêrîna min yanî ji min neheq bû min ji xwe re got ya min got ma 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 nefs mezin heta neheq bû ji birayê min î mezin ez ê herim cem nexemim. Mezin nake. Yani Ez dibêjim ji birayê min jêr ji min mestir e jêr. Yani çar quruş pere mestir. Elbet zanî çi va girêdaye? Malbetê va girêdaye kekê Nebav. Malbetê terbet terbeteke çawa standiye? Eger malbeteke tifaq e, dibê tifaq ji malbetê dest pê dibe. Eger tifaq be zarokên wan jî tifaq bin. Lê ez zanim salan e 10 sala pê 15 sala pirsa hev di nakin ewa gelek dilê min diêşîne. Min dina pêr nivîseke we xwend birêz Newav. Ez jî nivîsê nivîsê we dişopînim. Heqên yanî we tişteke sav nivîsîbû. Heqên çavê van di mal û namûsa me de bûn. Xezeba xwe bi ser me de rijandin. Me jî xezeba xwe bi ser hev de rijand û hezkirin roj bi roj mir û xezeb mezin dibe. We çi dixwest bigota? Yanî ev jî li gorî pirsa min e ne vê derê ve. Yanî lema ev pirse Rast. çêbû. Misa Yanî we çi ewsayî. dixwest we çi dixwest bigota? Mebest mebest di vira de heyî tu zanî çiqasî. Tedî heta ku ji me tê tiştekî em êşandine, ê em pê êşiyane, em pê însana neyêşîn. Tiştê ku em li hember yekî ne, em bi xwe wek wî nebin. Gava em wek wî bûn ferqa me wî jî nine. Yani ew jî nava me de sax be. Yani dibe hemberê meriv be, dibe dijminê meriv be, yani tu çi navî lê bikin. Lema însan divê heta karê di nava xwe de û êgê di ruhê xwe de, êgê ruhê te êgê li ser linga dêlê wiya biparêze. Wiya çi ye? Divê piçek hezkirin be, yani hezkirin belkî piçek tê mezin. İnsan bi hezkirina xwe mezin e. Dinya bi dil hezkirinê mezin dibe û ava dibe. Di civakekî gava hezkirina a hezkirina nirxê ê olî, ê netewî, ê miletî, ê erdî nebe, ew civaka hanê wê têk here. Xaleke êzdiya gelekî girîng heye, vê derê de gelekî carî ew ke dibêje nava însana de li însana geriyane, gi nava însana de Xwedê geriyane ya ez wisa tê digihîjim. Dîtinekî însan dixwe vedixwe heşa derdikeve jî. Yanî gemar jî dibê însan ne bêgune. Însan dixwe vedixwe. Dibê yanî gi dibê tiştekî heye gi digere gi ê gi tevî kare himêz bike, ê kare tevî bibîne, ê gi dikare ew bike. Însanê qenc heye lê însan ne xwedê ye. Divê tu qenciyê ne tenê bi însana bigirê bi dikare ne bi awa bike. Em tiştine hene em bûne însan ademperest, ebdperest yanî hêzperest. Va tiştekî hene divê hêza ke te heye gi ji bo ew bike lê ne hêza me ne gerek ji bo hemberê me be. Yanî gava ke ez bi yekî xwe karim yanî bi wek hêz ez jê xurtir im ge ez lê nexim û ge min lê nexist û min wiya wek hêz lê qewet min ji aliyê xwe birî. Belê. Wê çaxê ez dibim însan. Yanî wa hêza qewetê min wiya nîşanî wek jin neda hember xwe. Mesela em bêjin jinka xwe re ez ne hêza xwe a qewetê ber ku ez wê qeweta xwe şanî wê nedim ne bi xwe wê qewetê ye a peyvê ew tişekî din e. Tu pêr xeber dibe ew tişekî din e. Belê. Ew tişekî din e lê ava hêzek hanê age te wî ditirsîne Tu bi qeweta xwe tu nikare ew bi wê pêşiya wê digire. Gava me nîşan da wê çaxê ferqa me namê em dikujin. Em dikujin. Ya qeweta me ne ji bo me re be, ê hember me re. Belê. Kek Newaf îdî dîsa pirsek kisa hat ser yanî fikra min. Dibe ku hinek cenabê te ji ecêbmayî bimîne. Di min du çarînên helbestvanê me yê hezkirî Şikoyê Hesen parve kirin. Lema ev fikir hate yanî serê min yanî ez nizam dibe we xwendibe jî carkê carkê feqî hat xevna min got zarzanî beytana min rind bizanibî derdê milet teze fehm kî tê jana min. Ya dinê jî Ez carekî ser pêgasê heylo çûme erşê ezmîn, Ehmed Xanî rûniştibû ser pernasê me yê ser pernasê me yê şîn, saz tembûrê xwe nihêrî keser hatê kire axîn go bêje min Kurd bê Kurdistan Kurd dinê de dîsa dijîn yanî çima zanî min got gelo tişteke sehebîye kek dema wekî Wekî heke we derfet derfetek wisa çêbe ji bo we bêguman ne di jiyana rast de mîna mînak di xewnekê de hûn dixwazin bi kîjan klasîkê me yê mezin re bipeyivin û berî her tiştî hûn ê li ser çi ji wî bipirsin wê pirsê yekem dê çi bibe helbet dê baş be baş be eger hûn Xewna xwe ji bîr nekin, me re ji par ve bikin û helbest nivîskar yan helbestvanê wayî hezkirî kîjan e. Eger hat xewna tayî çawa Hesenê Şikoyê Hesenê Remetî helbestvanê min hezkirî çarinê xwe de nivîsîbû. Gelo tu kî dixwazî bibînî xewna xwe de kek Newaf? Zanî çi min xwest min dixwest gez xewna a Şêx Fexrê Adiya bibînim. Oo. Ge bikevim yanî Şêx Fexrê Adiya ge biketa wî wextî de çi difikirî? Xema wî herî mezin çi bû? Xema wî herî mezin çi bû? Min dixwest gez bifikirim berî berî Îsa herim, heta berî Îsa herim, heta dema Mûsa herim. Ez dixwazim ge wî çiya bi Zerdeşt re min rû bi rû bibim ma. Min dixwest gez pê re bibim. Û helbest dixwazim ge ew bikim Di dilê zarokekî de ê gihê nehatî dinyayê. Di wî dilî de bijî. Belkî nava dilê dayikekê de, nava rehmê dayikekê de bijî. Yanî gelek tişt heye ez dixwazim do û îro û sibê û pêr û sibê bi hev dev girê bidim. Bona ge her bi hev dire weke tu zanî govendê me hene govendê me ne ê Ewropiyê yek o yek o ne ya du ne. Ê me awsa me xelek. Vals tango. Min ê govendek wan çê bikira bira cûhiyê berê kevn xiristiyanê êge qulibî zerdeştiyê berê Êzîdiya, Êzidiyê berî wan û heta Şêxadî û hetanî Ehmedê Xanî û Meleyê Cizîrî min ê ji bîr nekira. Min ê baniya giştî tê xistana govendekî û helbet Cegerxwîn. Aha dîsa. Ceger Cegerxwîn û min ê bigirtana ve hemû dengbêjê ê çiyayê Şengalê bira ve dengbêj û stranbêjê ê govendgeran bira ji wan re li defê û li ewê xistana li zirnê û li kilam bigotana. Eger destê min de be. Wala te xewneke xweş got. Lê te yê çi pirs bikira? Ez ji wan pirs kira yanî te çi gazdê xwe bikir? Te yê çi bigota keke dewav? Min ê bigota tiştê got. Şîretek ji wan bixwesta. Min ê bigota tiştê got tu kuşt çi bû? Tiştê got tu kuşt çi bû? Ber ku gelek carê hey em niha dibêjin gelek carî nexweşî tiştine hene hesret ne hene di dilê meriv de ne got tu dixwazî got bimîne û got tu namîne Gava ku tu nebînî wê ya ne, ew te dikuje. Belê, rast e. Ber ku niha em bê çi evînê Mem û Zîn kuşt. Belê. Devrêşê Evdî çi ew yanî Erê ez bixwaz ez bêjim çi Destanê me hemû wisa yanî wek Min ê bigota tiştê ku te kuşt çi êg Mem û Zîn kuşt evîn bû. Erê wele. Lê tiştê tu kuşt çi bû? Yani ku tiştê te dixwest bibîne. Ya diyar e tu felsefî kekê ne yanî pirsê te jî felsefî ne. Yanî mirov gerek baş gudariya te bike rûnê bi siheta wekî tê bigihîje siheta te xweş kek Nevaf. Min îro bi pirsê xwe te westand bînerên me jî dibe vastiyan em êdî gihîştine kitasî eger tiştekî mabe cenabê te dixwaze bêje kerem bikin bêjin Çi dixwazin bêjin? Eger dixwazin helbestekê xwe dîsa bixwînin ser çawa û em êdî xatirê xwe ji temaşevanê me bixwazin saetek 43 deqe ye me veşanê danin. Me rê kom dilê xist. Tevî ku me gotu em ê kin bibirin. Na na ez gotinê te se xweş bû min nedixwast Xwedê dixwast got. Ez ê ez ê ez ê helbestek bi sahnekî bixwînim ber ku me gelek carî ew kirî û em ê ew bikin lê mebest li vira de ew û ez ê bibêjim mala te ava Tu zanî û hezkirina me mezin bibe û zêde bibe û kêm nebe. Ji bo min hezkirina her tiştekî bi hezkirinê yî. Eger êgê tu li ser neg êgê tu li ser digirî hezkirina te tune tu li ser nagirî. Rast e kek min. Ew êgê me bi hev dive digirê malbatekî û miletekî bi hev de ava jî dike dîsa hezkirin e. Bira hezkirina we a miletheziyê a axheziyê a avheziyê carna bibe gul û gul di baxçeyê we de kêm nebe. Carna bibe av û bibe di kaniya we de kêm nebe. Carna bibe welatek û tim dilê we de şên be. Bibe gulîstanek û tu car reng jê kêm nebe. Hemû reng jê be. Lema gelek carî hezkirinê vî ra. Û hezkirin hey gi dêli gi vê dinya ava dike, her tiştekî ê gi bi ava dibe bi hezkirinê ava dibe. Hêvîdar im di her malekê de hezkirin çira ye, ronayî ye. Mala gi hezkirin tê tune be tarî ye. Û zarokê wan jî wê hezkirin hebe. Malbata wan heye. Lewma jî hêvîdar im ber ku gelkî carî girîng e ji xwe carna dibê ez gelkî bi şens bûm gi pirtûka min ji te hezkirin min dest pê kir. Min dest pê kir. Na na te cenabê te de cena ji Na na hezkirin. Ji pirtûka min yekem. Na min dilopê xwend. Erê nava pirtûka min yekem navê wê ji te hezkirin e. Aha kerem bike ev helbestekî xwe bêje em êdî. A dilê min de. Ez ê îca helbestekê bibêjim ez ê xatira bikim. Kejê, keja min, ez dizanim, dizanim bi çend helbest û strana geş nabe ev aso û ziman lê ez ê giliyê xwe û te bêjim bila dengê min biçe siltanê erd û ezman. Keja min. Kejê, keja min, ez dizanim bi çend peyva Bi çend peyva sax nabe ev êş û evîna qedîm û axir zeman. Lê ez ê eşqa xwe û te bêjim bila bi min re neçe bin axê û goristan. Kejê, keja min, çavreşa min, ez dizanim bi lava û dua. Şa nabin yar û evîndar, ava nabin ev qesr û war, şîn û geş nabi gul û dar. Lê ez ê bêjim û bêjim bila dengê me biçe yar û neyar. Kejê, keja min. Ez dizanim, ez dizanim ne bes tar em ê qet nebin bextiyar, em dibin dizê evîna xwe, diçin gora xwe bi meş lê ez ê her bêjim em in keleşên bextereş. Kejê, keja min. Çeleng û xeberxweşa min. Dêmşêrîn û lêvxweşa min, gul sosina bax û hewşa min, tu şax û taca helbesta min, keja min. Kejê, keja min, tu nehat civat û dîdara min, şahî û dîlana min, kolan û seyrana min, belkî tu bê şîn û goristana min, şîn û goristana min. Kejê, keja min, ez dizanim, ez dizanim, bê te ez ne ez im, kolan, bê te ez ne ez im, gundekî kavil bê rez û pez im, dil bê êş û merez im, keja min. Kejê, keja min, tu nehat dîdara min. Ne erd û ezmanê min, belkî tu were rojekê û şevekê xewna min. Wey mala te ava be kek Nevaf, xwe hestên we sax bin, destê we sax bin. We ez ez dîndara we, ez soybeta we têr nabûm rastî jî eger mecal hebîya me êdî ser du sê saetan biaxiviya. Gelek gelek spas cenabê we re ku we ev derfeta Hevpeyvînê da me ji bo parvekirina fikir û ramanên we gelek xweş. Temaşevanê me re zêvî dikim. Temaşevanê me jî yanî ji bernamaya me yanî dilxweş ban û pêviya gelek salên bextewar ve re û jiyaneke xweş û gelek berhemên nû ya we hêja. Gelek spas. Gelek spas. Gelek memnûn. Zanî çi ez Dibêjim qey li vê dinyayê tiştekî me ew dike û hezkirina û peyv û hezkirina peyv û zimanê me gelek carê heyî. Me dilê xwe hev di re vekir yanî gelek tişt pê hesiyan. Ez şam e. Ez şam e. Hem gi tu heyî û gi hevalê me yî. Ez naxwazim navê wan yeko yeko bibêjim. Hemû însanê me yî derdora me ji bo min weke çirakê ne, weke ezmanekî û her kesek stêrkek. Bi min re ne bi min re. Ez carine bi re xe bêjin nebêjin carê peyva min re belkî ew carina difikirin bêje ez ji min hez nekin jî lê êgî ji min hez nekin jî êgî vî zimanî xeber didin dîsa ez ji wan hez dikim bi re qe qemê wê qemê nexwe. Hezkiriyê Xwedê bî kekê Nevaf gelek spas ez lama gelek qedrê we digirim mirovekî nefs biçûk mirovekî aqil mirovekî şereze mirovekî birêzdar li min Xwedê yê wî nawe bira zêde bide gel ez gelek gelek we ser naskirina we serbilind im bi rastî jî saeta we xweş gelek gelek spas min we westand gelek spas temaşevanê ezîz vîdîoweşana me îroyîn temam bû. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turkiye, derhênerê programê Marûf Aslanov e hetanî veşeneke din û mêvanê din bimîn nava xêr û xweşiyê de. Gelek spas xatirê we. Şev we bimîne di xweşiyê de birêz Defaf û temaşevanê me jî. Sax be, sax be. Spas.